Maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darişan Sêr dikin xwînadiyan me darişan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş. Bi dilsoziyeke bê hempa ku bi hestên qeşeng û bedew ku bi şêwake zanistî xwe terxanî aheng û zemawendên wêje û edebiyatê kurdî dikirin. Di bin navê Komîta Çalakiyan ku bi xwe av komît ji hêla Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li li Sûriyeyê ji sala 2014 an li Almanyayê hatiye damezrandin. Ku ji wê demê ta roja îro gelek çalakiyên cemawerî fîzîkî li dar xistine. Ku şêwayên wa çalakiyan mîna şahî û zemawend û karnaval û festîvalên wêjeyî bûn û her wiha bi beşdariya cemawerekî mezin ji nivîskar û rojnamevanan û siyasetmedar û hunermend û şêwekar û şanonivîs û partî û rêxistinên kurdî û dezgeh û komeleyên çand û hunerê û dezgehên yasayî û kesatiyên serbixwe û sivîl. Ji wan çalakiyan Roja Helbesta Kurdî ku di ahengekê de helbestvanên Kurd hestê xwe tanîn ziman û pê re helbestvanê mezin Seydayê Cegerxwîn bîr danîn. Pêşengehên pirtûkan bi beşdariya cemawerekî mezin ji Cemawerekî mezin û her wiha tabloyên şêwekar û şêwekaran û û weşanxana û ragihandin û bi û bi sedên navnîşanên pirtûkan ku bi zimanê kurdî û zimanê erebî û hin zimanên din. Ahengên pîrozbahiya berhemên nû û spasî û xelatkirina nîviskarên xwedîked û xwedîberhem. Semînarên taybet bo rewşa welat û bi taybet bo rewşa Rojavayê Kurdistanê di navbera du kevanan de got hat nasîn em çi bikin û bi zimanê erebî ma el amel. Şevê taybet bo bîranînên navdarên Kurd yên ku jiyana xwe bo wêjeya Kurdî winda kiribûn got hatin nasîn wek pakrewanên wêjeya Kurdî. Û gelek şevên şev û ahengên cuda bo çand û hunera kurdî. De ka em we bi hev re li çend wêney û vîdeoyên wa çalakiyan binêrin û temaşe kin. dikim ne tenê dawetim, hêvî dikim ji we ku em karibin di demek pêş de eger piçkî ev xêr û selamet ev ev belkî ev nexweşiya hene em careke dî li ser qedrîcan gelek tişt hene gorî tirkan. Gelek bê zehmet ji kerema xwe em gelek tişt hene ku mirov dikare bêje lê mixabin ji ber derfetê. Ez înşallah mê bimîn sax û mê behs bikim lê zor zor spas ji bo wê kak Hebîb. Zor spas ji bo we mamoste Ibrahîm. Rastî ez ê bi dilekî xweş bistênim û mizanî ez ê zûtir hatibim. Zor zor spas. A kurte kurtejiyan. Kurtejiyan ez sala Kesek nizanî, kesek nizanî. Lê ez bawer dikim sala 59 1959 ez li gundê Cim'ayê çêbûme. Ez ji binemala Dîbo me. Gelek ji min dibêjin tu xwarziyê Selah yan Selah Xaletê min rast e, em pismê hev in Selah Bezedî. Lê min xwendina xwe li Qamişlo temam kiriye. Di riya ji bo pir tiştên mixabin wek hemû kesê me meseleyê siyasî min mecbûr bûm li Bêrûdê re dimînim derkevim şerê Bêrûdê bîn çend siwalê ket ku em çûne Sovyet me xwend xwendina me li wir min rojnamegerî xwend rojnamevaniya radyo û televîzyonê li zankoya Mosko sala 1990 min karî bêjim min xilas kir û ji notî de 1990 ez li vir im. Li Elmanya dijîm. Deh sal e li Kurdistana Başûr bûm. Mamosteyetî li Zankoya Selahedîn kiriye û ez pênc sal e serokê beşê sînemê bûm li wir. Me damezrand û ez gelek şanaz im. Me beşê rojnamegeriyê jî yekem car li Kurdistanê tê avakirin. Ez gelek kêfxweş im û spasiya kak Nêçîr Berzanî dikim ku vê katê pişta min girt. Bi her hal ji pênc sala wir de ez vegeriyam ji ber meseleyê şexsî û malê û zaroka û lê dîsa jî û ez Almanya dijîm. Zor spas. Pir zor spas. Em giyan dawiya ahenga xwe, dawiya şahiya xwe, dawiya 48 saliya nemir Qedrî Can. Wek niha mamosta Brahîm anî ziman ku ahenga herî mezin ew ê 2002 bê ji bo 50 saliya wî. Em ji niha de xwe amade dikin ji bo wê rojê ku em tiştekî bedew û xweşik li dar xînin ku bi dilê. Hêvîdar in heger ku derfet hebê gor welat bê, yan jî li Hewlêrê yan jî li Qamişlo yan jî li Amedê yan jî li Mehabadê. Ew ê cihê şehnaziyê bê ji me re, cihê bexteweriyê bê. Spas bo hatina we teva we şeva me zengîn kir, dewlemend kir. Pîroz bin xelatên nivîskaran, bi rastî Her wiha ew kesê ku hat xelatkirin layîqî vê xelatê bû, ji ber Qedrîcan navekî mezin e. Bi rastî wek hatî gotin ku bi sala jî qala vî mezinî bibe wê xilas nebe. Em li bendî 2020 a û 50 saliya wî her bimînin di xweşiyê de, her şad bin, her bextewer bin. Xwedayê gewra, Xwedayê gewra. Ê mezin Qedrîcan bi dilovaniya xwe şa bike û cihê wî behştê û. Temaşevan û bînerên hêja dubara êvara we bi xêr. Hêvîdar im hûn tev baş bin. Em îşev em û Komîta Çalakiyan ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê û Komeleya Çalakiyan û û Peyv TV. Em mêvanên malê we ne. Em hêvîdar in ku em karibin bi hev re şevbêrkeke xweş bi hev re derbas bikin û bibûrin, bibûrînin. Ji xwe programa me xuyayiye ku Panorama 2020an ew serdema koronayê ew bobelata bobelota koronayê ku bi rastî êşeke dijwar e ku li cîhanê bi tevayî xistiye. Lê di warê çalakiyan de çalakiyên vê komîtê nehatin sekinandin. Ez ê tişkî dî bibêjim, beriya du roja me sala 2020an me li pişt xwe hêla û em derbasî sala 2021ê bûn. Rastî dema ku tê ziman sala 2020an salekî gelekî dijwarî nexweş bû. Nexasim êşa koronayê ku gelek kesatiyên ku gelek kesatiyan jiyana xwe winda kirin, nexasim kesatiyên nêzîk. Her malekî, her malbatekî ku ezîzekî li ber dilê wan ji sedema evê êşê jiyana xwe winda kir. Hêvîdar in sala 2020 a ku bê korona bê, bê şer û ceng bê ku îro şer û ceng li welatê me ye. Sala 2021 an sala aştiyane bê, wekhevî bê, sala biratiya gelan bê. Sala azadiya Kurd û Kurdistanê bê. Em hêvî dikin dîsa jî em dubare dikin ku saleke bê korona bê ku dîsa jiyan vegerê ji serdema berî korona ku em karibin çalakiyê xwe bi azadî dîsa li dar xînin. Weke me danî daxuyanî kirin dîsa em dubare dikin ku bernameya me Panorama 2020 an, Panorama serdema koronayê, çalakiyên çalakiyê komîta çalakiyan ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd û bi taybet li Elmanyayê. Ana mêvanê min mêvanekî navdar e, naskirî ye, Mamosta Cemîl Îbrahîm parêzer û romannivîsê Kurd ku bi xwe ji xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, li bajarê Qamîşlo bû. Ji sedema evê rewşa giran, evî şerê giran ku li welatê me peyde bû, ew û malbata xwe peneberî Elmanya bûn û niha li Dortmundê dijîn. Mamosta Cemîl tu bi xêr hatî. Em gelekî kêfxweş in bi hatina te ku em ê îro baş vê meseleyê, vê kêşeyê, vê programê ew panorama 2020 anê pevra nîqaş û gengeşe kin. Pirsa min wisa tê gotin, Mamoste Cemîl endamek ji endamên Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamanê Rojnamevanê Kurd li Sûriyê xwedî rol e ku her çalakî li dar diketin çalakiyê avê komîtê mamosta Cemîl ew gotina Yekîtiya Giştî dixwend. Mamosta Cemîl ku tu karibê ji kerema xwe bi berferehî li ser awa çalakiyan yan jî li ser rewşa Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriya ku îro tu li Elmanya dimînê tu biaxivê bi berferehî. Fermo Mamosta Cemîl. Ser Cemîl deng tune ye. Êvara Wagişa baş, êvara karmendê Payv TV baş û êvara hemî bînerê me, temaşevanê me baş. Pêşekî bi rastî ez dixwazim sersala nuh li we, li Payv TV, li karmendê wê û li hemû bînerê wê û li hemû gelê me pîroz bikim û em hêvî dikin salek xweş û baş bi. Em di sala nuh de bê êş û bê nexweşî em derbas bikin û ji her tiştî giringtir em ez hêvîdar im ku di vê sala nuh de ew umîd û hêviyê gelê me ew mafî wî windayî pêk bên bi dest kevin û em jî wek miletê vê dinyayê têkevin rêza wan û cihekî me jî di nav milet û gelê vê cîhanê hemî de hebe. Ez hêvî dikim ku ev hêviyê me, ev daxwazê me bi cî bên bi dest bikevin. Gelek spas mamosta Elwan ku te em kir mêvan û ji bo pirsa te jî. Bi rastî Yekitiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriye yanî jêr navê ku em ji niv re wê bidin nasîn çawa çêbû çiro çêbû. Lê ez dixwazim bêtir ser pirsa te bisekinim. Di 2014 de wek te berîn hate jî fermo kir te got bigurin. 2014 de komîtek bi navê Komîteya Çalakiyê Yekitiya Giştiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Elmanya li bajarê Essen hat damezrandin hat pêkanîn û ji wê çaxê de çalakiyê xwe dimeşîn û pê didire. Hevalê me yê vê vê komîtiyê yanî karekî gelekî berbiçav û baş û hêja kirin di van salê borî de û bi taybetî di sala 2020 de tev ku ev nexweşî hat û xelk hemû ketin reng zindanekê di malê xwe de nikarîbûn li hev bicivin, nikarîbûn bên cem hev. Tev wê jî komîteya me çend çalakiyê berbiçav û hêja li dar xistin û pêk anîn çêkirin. Ez karim hineka ji wan bijmêrim wek hema ji serê salê de bibêj me semînarek ji bo nivîskarê Êzidî Heso Hewramî û Îdo Baba Şêx me çêkir, me li dar xist. Me li piştî wê dîsa ji bo Êzîdiya keçek Êzîdî, jinek Êzîdî rizgar bûbû ji destê DAIŞ filmekî sînemayî li ser wê û axaftinê wê, îfada wê jî hat di semînarekê de hat darxistin. Me li Bochum pêşengehek pirtûkan çêkir. Pêşengehek mezin bû bi rastî bi bi seda wek ereb dibêjin unwan navnîşanê pirtûka hebûn bi hezara nusxe ber ez wê ji bi erebî bibêjim nusxe hebûn û gelek xelk beşdar bûn tev û hinek astengî jî ji me re hatin kirin ne hewcî em li ser bisekinin pê pêwîst nabînim em li ser bisekinin. Gelek çalakiyê ji vî rengî me li dar xistin. Me wekî din jî berî wê jî gelek çalakî wek te fermo kir ji bo wan kesên me yî di wêjeya kurdî de xebatek berbiçav û hêja kirine û bûne bejnin bilind di Nav rûpelê wêjeya kurdî de me ji bo wan semînar çêdikirin, me ji bo wan aheng çêdikirin, ji bo bîranîna jiyana wan heger ji dayikbûna wan be, heger mirina wan be me gelek çêkirin û me gelek semînar jî ji kesên siyasî jî çêkirin wek ku tê bîra min di bîranîna Efrînê de me semînarek çêkir. û me xelk baş hatin jî me Doktor Kamîran Hecî Ebdo hat û tê diaxivî wek kesayeteke Efrînî û gelek çalakiyê wilo bi rastî me li dar xistin. Ez di vir de dixwazim bêjim ku ev çalakiyê me hemû em gelek deyndarê komeleya Hêlîn a ês in. Em gelek deyndarê wê ne, em gelek memnûnê wê ne, em gelek spasdarê wê ne ji ber ku her wextî ku ji me re biva cîk ji me re biva deriyê wê ji me re vekirîbû û alîkariya me dikir û bê bê pere bê tiştek ev ev cî dida me û alîkariya me jî dikirin ji bo ku em yanî vê semînarê xwe bi rêk bixin û alîkariya kar û barê semînarê jî dikirin. Yanî cihê gelek spasiyê ye ev komele û berpirsyarê wê yanî ê tê kar dikin karmendê wê jî em gelek spasdarê wan in ku alîkariya me kirin di van çalakiya de. Di gelek çalakiyê din jî berî 2020 jî ez dixwazim em wilo bi lez hebekî ser war herim Gimel gelek bajarê Elmanya çalakî çêkirin ji ji Bielefeld bigir Bottrop, Leverkusen, Siegen, Solingen, Bochum, Oberhausen gelek bajara em çûn me heta Münster me çalakî lê çêkirin û me bi navê Yekitiyê Di wê derê semînar çêdikirin, tişt dihatin gengeşekirin. Wekî din jî di di nav çalakiyê me de tiştekî din jî hebû. Me carê semînar yan jî ahengê wêjekirina pirtûkê nivîskara yanî emzekirina pirtûkê wan me ji wan semînar çêdikirin, me ew dikirin mêvan ser pirtûkê xwe diştexilîn û ji xelkê re pirtûkê xwe emze dikirin. Ew jî gelek çalakiyê me di wê di wî warî de hebû, di wî warî de hebûn. Gelek çalakiyê me ji bo ne tenê bîranîn, ji bo serxweşiya kesê me yê navdar wek me mesela serxweşiya helbestvan Xelîlê Sasonî, nivîskar Siyamend Îbrahîm ê yanî di roja koçkirina wan de me semînarê wan çêdikirin û ê berê jî çûbûn dilovaniya Xwedê hema ji Seydayê Cegerxwîn bigir heta bigihê Ehmedê Namî heya bigihê Tîrêj û Mela Ehmedê Palo û gelekê din yanî helbestvanê me nivîskarê me ê nav û deng Qedrî Can meselen Qenatê Kurdo anha nav giş nayên bîra min yanî mixabin em ma gelek çalakî vî warî de kiribûn. Mamoste Cemîl gelek spas li ser vê bersiva berfereh bi rastî te gelek tiştê xweş û gelek çalakî û gelek bîranîn tayîne bîra me got bi şêwak berfereh li serê axivî gelek spas spas dikim dîse jî ez berê xwe didim temaşevan û bînerên hêja dîse dubara êvara we bixêr kesên nû derbas bûn êvara we bixêr em gelekî kêfxweş in bi derbasbûna we. Ez niha berê xwe didim mêvanê xwe yê duyem ew jî mamosta mamostekî navdar e mamostekî naskiriye hem romannivîsa hem helbestvana Îbrahîm Yûsif ku ji xelkê Rojavayê Kurdistanê ye li bajarê Qamîşlo dima wek mamoste bû li gelek dibistanê Qamîşlo. Ew jî ji serdema evê êşê, evê şerî, evê cengê Qamişlo li pey xwe hêla bi xwe ve û malbata xwe ve li Elmanyayê bû penaber mîna penaberekî Kurd ku îro li bajarê Êsinê dimînê. Mamosta Brahîm êvar baş, ez kêfxweş im ku em ê pevra çend gotina jev re bibêjin, çend meseleya pevra gelgeşe kin. Em ê berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê û her wiha bajarê Qamişlo bi taybet ku me bihîstiye ku win xwedî proje ne ku di pêşerojê de, di siberojê de ew ê aheng newa, ew ê dezgehek wa, ew ê ofîsek wa bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li wir ê vekirin. Gelo tu karê behsa wan agahiyan, tu karê behsa wan tişta ji me re bikî bi şêwak berfereh û rola Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan û bi taybet li Qamişlo. Dixwazin bi berferehî tu li ser vê tiştî biaxivê. Fermo Mamosta Brahîm. Êvar baş, silav û rêz ji hemê bînerên hêja re û sersala we teva pîroz bê û zêvîdar im sala 2021 sala ku lo xewnên gelên me û gelan teva yanî pêk bên ew ew yanî caiha a koronayê jî cîhan tev jê xelas bê inşallah. Rastî gelek yanî astengiyekê tev dijîn ye. Belê ji bo bajarê Qamişlo wek te got cihê yekemîn ku Yekîtiya me nivîskara wek vê çavê xwe lê vekir li wir çêbû yanî xewnên avakirina yekîtîk nivîskara berê me digot rabîta yanî rabîta nivîskara bû vê demê dûr kongreyê 2016 de navê hat guhertin piştî ku hevalên me ê ji Kurdistanê ji me re name şandin hevalên me ê li hundirê welat ji me re name şandin hevalên me li Kurdistana yanî bakur û li bajarên Tirkî jî hebûn ji me re name şandin Namê wan hat xwendin di kongrê de û me nav guhert me navê kir Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî. Bi rastî ev yekîtî yanî em ê wek yekîtî me ser biaxivin ew yekîtî gava ku çêbû li hundirê Qamişlo rewş piştî 2004 a wexta çêbû gelek cara ser ekrana gelek cara TV'ya de, di gotara de yanî min gotiye yên ku li hundirê welat bûn û ew bengeha wê yanî godanî hindik bûn bi rastî. Û hebûn jî tevlî me nedibûn yanî heval nebûn yanî navê wan hîn cem in. Ji ber digot em borre û heqê wa heye mafê wa ye jî em navê me borre bes wek divê îlan nebê kes navê me nizanibê û wilo wisa meşiya yanî û hinek jî hebûn bi rastî xwe tevlî me kirin. Wek dibê yanî dest hilanîn û alîkar bûn jî hêdî hêdî heta ku ew yekîtiya me yanî ew dezgeh fire bû. Wek çalakî wek kesayetî yanî em tev jî em bilî me ji grûbatin hebû me kar dikirin me çalakî dest pê kirin yani ez karim bêjim çalakiyên yekemîn salên 80 de 80 81 û bi taybet jî sala 82 wek dibê hevdîtinek me çêbû hevdîtina sêşembê û endamên wê jî hîn jî hene yani hevalên me nivîskarên bi nav û deng hin bûn bûn bi nav û deng jî û hene yani name de. Me gelek çalakî kirin gelek hewl me da ku em yekîtiya yani dirê welat ava kin sedem çê dibûn hin caran nivîskar çavê hin kabar red bûn dixwestin kelem nakêşin pêşiya me carna tiştên dî yani tiştên dî hebûn xelkê newê ra xwe bidin ser yani vê projehan dawî wek dêl darket bi rastî jî heval na piştgirî kirin û wek dibê bêzek xurt jî ber çêbû kava gok carê û gonama ka ji mer a serok Mesûdê Berzanî yani salvegera a yekemîn avakirina vê vê komîtê wexta got nama wî li cem me ye yani hevala xwe dan ser me. Bi rastî hinek hevala koç kirine wek divê Xwedê Teala emrê wa dirêj bike slavê min ji wa tevar hene ji hemû endamê me yê yekîtî re. Anha û hemû nivîskarên me yê Kurd ê got destê me destê hevdû me kavzûr kar kirin. Çi çi me re bin çi ne me re nivîskarê ê got dilsoz ji bo welat ji bo pirsa xwe ê got ji bo edebiyatê Kurdî ji bo edebiyatê mirovatî yanî got kar dikin tev jî wek divê cihê hurmetê min cem me. Yani ev yek a didwa ji bo pirsa te bîrwa ku yani li Qamişlo vebû roja sersalê de wek mizgînîkê me dixwest em bidin û kekê Ebdulbaqî Husênî jî ez bêjim di TV de peyv de weşand û got û kek Xurşîd Elêwî jî got gelek nizanim belkî wilo problemek hebû belkî ne gelkî şopand Hat gotin yanî got bîrok me li bajarê Qamişlo bi rastî ji mêj ve yanî me dixwest ku em vê bîroyê vekin. Hat vekirin carkê berpirsiyar bes hat vekirin bêyî ku em bi nav bikin yanî tê bîra me mamoste Umran Elî ji me re wek bîrokê girtibû hevalên pê re destpêkê de ew problemên çêbûn tin rê rabîteyê de hin dûr ketin hin man ew wê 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 yani wê bîrohan yani sedemên hebûn ew kar gelekî nekirin lê go em bên ser yekîtiyên nivîskara ê go kar kiribin hundirê welat bi rastî yani ev yekîtî gelek kar kirin di hundirê welat karên pir hêja bûn yani sala 2012 de çê go tê bîra min komîta li wir çêbû ew komîte hevalên bi deha tevli rabîtê bûn û çaxê germayiya şoreşê hebû û ew dîwarê tirsê hat şikestin û hêdî hêdî xelkê xwe da ser me û bi rastî jî hin van wek wek mirov karê vê jî wek fidawiya yani fidawî bûn ji van nivîskarê me ew navên rabîte hildidan meş dikirin girtîn hebana derdiketin kolana yani silavên min germ ji wan hene û taybet jî ez karim ana bêjim kek Ehmed Heyder Şehnaz taban êl dor wan yani hevalê me êl Qamişlo bi rastî wilo nav tev ne li bîra min in yani karekî rol gelek xweşik wê demê lîstin ji bo navîratê û hêdî hêdî fire bû ew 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 rabîtahan mixabin destin ketin nav me wan desta xwestin me jewdû bixin sedema em zanin vê terê em ser gelek tişta vebûn û berê jî me zanîbû Anha em vedigerin yanî çalakiyên me gelek çêbûn. Xelatên me vê komîtê dan. Hinka xelat li wir girtin. Yanî hinek mehrecanên ê helbestê çêbûn. Tê bîra me ji tiştê ku kirin xelatkirina rehmetê Seîd Yûsif. Seîd Yûsif du cara belkî ji qîbel me yanî hatî xelatkirin. Carekê wa wênen hene jî li kovara Mewasê me wî xelat kir hevdîtina sêşembê û kovara Mewasê me wî xelat kir. Cara di duan jî xortên ê Qamişlo bi rastî wî xelat kirin. Ew yanî û carek dî jî me dixwest li Ewropayê em hêvî bûn ku bê mixabin nehatin. Gelek yanî gelek çalakî li hundirê Qamişlo kirin. Vê demê vê taliyê tirsek çêbû û û hinka gef li me xwarin û xortek taybet xortek di dosê li dû wa gefa bûn. Em navê wan zanin heta carekê bê navê wa jî em ê karibin bêjin belav kirin malperekê de hîn jî ew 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 lînk heye got ê got çalakiya vê navê vê komîtê bike vê dezgehê bike a rabîteyê. Wê yanî wê hesab pêr bê dîtin. Ê mixabin me nexwest. Got em serê hevalê xwe wê demê jî yanî gelek şehîd ketibûn, gelek hatin girtin, gelek hatin revandin. Me nexwest em serê yanî nivîskarê xwe biêşînin û wan têxin wek dibê wek dê muwacehê. Anha em dibînin miletê me Kurd bi rastî wek dê alî hev ditê tevlî hinek problem henin tevlî yanî yanî em dibihîzin bê çi henin jî tevlî wan jî em zanin ne yanî tenê ew siyasetmedar ê ku hin dixwazin ku wek divê kelema têxin orta yekîtiya yanî gelê me na yani ne ne ew tenê millet xwe bi alî hevduhatî taybet yani ev kesê ku Sûdenên wan hene ji ji dûrhevketinê evana wê wê tim herdem wê dûrî yanî yekitiya miletê me bî. Ana wexta ku em vê namê yanî wek em ji vê gotara a a a tefaulê yanî ku em dibînin me xwest ku taban di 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 mekteba me yê tenfîzî a yekîtiya nivîskara û me nirînên hevalina jî stand ê li derdorê me Me xwest ku em dîsa karê xwe berdewam bikin. Bi rastî me ji destpêka va hevpeyvînê di nav van hêzên ku henin û partiyên ku henin û bi taybet encûman û û îdara zatî yanî di wê demê de yanî me hewl da ku em pîrowa xwe dereng ket lê dawiya 2020 de wek di bîrokê me Me girt li cîkî gelek xweş e wê bibê wek nîşanekê jî ji nivîskarên me re. Em hêvîdar in ku wek divê ew ev yekîtiya yekîtiya nivîskara a ku yekemîn yekîtî bû ku li nav miletê me Kurdên Sûrî de yani dest pê kir. Yani yekîtiya rast gelek cara di salên notî de me hewl da, salên 70 û 80 de me hewl da yani kak Ebdibaqî Husênî zanê yani gelek cara me hewl da lê neçûn serî. Neçûn serî. Ev a cara yekemîn a ku çû serî û bi rastî jî te'bek yani kedek li dû hebû. Gelek astengî me dîtin. Di dawî me karîbû yani bahweriya xelkên ku me re bi rastî bi deha li dor me hebûn nivîskar hebûn carna civata de carna de di semînara de bi navê yani vê dezgehê diaxivîn û taban di wê dema han di wê dema zehmet de ago daxuyanî derdiketin ku rejîm çawa dike û navê girtiya da diketin bi navê wê rabîtê mekarin mezin hundirê yani bi welat kirin ez bê em wek Dezgehê yanî girtîk nehat girtin ji wê demê heta niha te'da rewşenbîrkî nehat ila ku daxuyaniyek hat xuya kirin hin henin carna wek dibê nerînin wan henin ne wek nerînê me henin xwestin kelam natêxin pêş ev yekî cara ku ketin astengiya û em nivîskarê xwe re em hemik yanî wek di sînorê di nav xwe de em wa em wa radijên. Em dîsa wek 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 nerîn a Yekîtiya Nivîskara em destê xwe wek divê didin hemû nivîskarên ku henin, hemû dezgehên ku henin. Em em dixwazin ku bi rastî ku yekîtî mezin li gorî pînosên Kurdên Sûrî hebin. Ana em nivîskarên Kurdê Sûrî em xwe dibînin tevlî ku em em wek dibê beşê herî biçûk in di her çar parçeyê Kurdistanê dijî lê em xwe dibînin em xwe dibînin wek yekîtiyên nivîskara ne kêmî yanî rastî nivîskarên bakur henin ê rojhilat henin ê başûr henin lê wek rola rewşenbîra bi giştayî em xwe nabînin kêmî ti parçeyên din û tev nivîskarên me ê ku kar dikin kar dikin ji bo hemû parçeyên Kurdistana Kurdistan wek ku kar dikin ji bo parçeyê Kurdistana Sûrî. Em hêvîdar in ku di van pêşerojên ku bên em karibin çalakiyê xwe berdewam bikin. Di havîna çû de çalakî Çêbû hevalên me yanî silavên min î germ ji war hinin mamoste Ferhad Dirêî, mamoste Fatma, mamoste Behrîn û hevalên me yî din jî hinin belkî wê dem hazir nebûn ji ber ku wek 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 plan tê me danîbû ku sê ji va hevala hazir bibin. Anha hevalê me dî jî wê karê xwe bikin. Ew kar kirin karekî bi rastî me nerî karekî serkeftî bû. Me nerî hîn ew behweriya gelê me a ku bi nama. Nivîskara nava bi nava bi nama Xwedî Pînosar tê hê jî ew behwerî heye û namê wan ji me re hatin jî ku em dixwazin ku hûn berdewam bikin. Em piyê xwe didin piyê hemî bîrwên ku li welat çi nirînê me cuda bin ne problem e tenê tiştek heye ku ê nivîskar nebê wek delîl cem ê siyasetmedar em zêdeyê wilo nabêjin dijî hevalên xwe ê nivîskar em naxwazin ku ew şê bê wekî din destê me destê hemê nivîskara bê. Mamosta Brahîm gelek sipas li ser vê şiroveya berfereh. Bes dîsa jî ez ê pirsê bikim ji hêla xwe ve ez jî weke ew ê ofîsê ewî dezgehê pîroz dikim ku îro li Qamîşlo ava ye. Bes bo projeya siberojê, siberojê ti bi projeyên we Em hêvîdar in ku bê korona bê. Heger ev korona çû û nema ti projeyê we yî pêşerojî, siberojî hene di di wê ofîsê de. Wek têkilî, wek aheng, wek bîranîn dikarî bi bi kurtasî li ser vê rewşê biaxivî. Helbet yanî ew bîroyê ne tenê bîro wek mektebî bê û me lê rûnê na wê cihê rastî wê cihê kar bê û cihê karê çandê bê yani çanda me kurdî wê gelek çalakî jî wê tê çê bibin. Ew çalakî yanî hevalê me ê wek em karibê şaxê hundir şaxê welat Dixwazim vê jî wek divê nav dike vana de ez vê bêjim. Ana em dibêjin şaxê welat lê bi rastî yanî cihê me ana destûra me jî a ku me mestendiyê di destûrê jî em em dibêjin ino wek divê em divên em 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 li vir in yanî erê em li Ewropa ne lê di nav me de destûrek me jî heye û ana wek dibê gelek wek dibê wesaiq yanî tên em zekirin jî name de em em dinerin ku verê jî me gotiye yanî cihê me sereke yanî cihê me mak navnîşana me ewl û tawî wê Qamişlo bê. Anha rastî hêdî hêdî wê çalakiyê me çêbibin ew programek heye hinek çalakî hene em li vir dikin û ew xwe çalakî li wir in. Yanî wek wek nimûne bîranîna Seydayê Cegerxwîn ê ku em bûn ji wan kesê rast miletê me Kurd giş li wê çalakiyê bûn yanî li wî navê han ew navê ew xwedî ji me re yanî li munaseba wî bûn xwedî em ji wan kesan in wê beşek wê behrek me jî tê hebe em ê tê kar bikin yek ji wan bîranînên nivîskarên me ê li welat şevên helbesta şevên çîroka şevên wek divê ê neqd ê warê rexin wê gelek çalakiyê me hebin ew çalakî yani wê xwe bidin xuyakirin tişkî dî jî heye kovarên me henin ew ew kovar rojnameyê me yani pîrosan û a kurdî û erebî em ê hewl bidin ku li wir jî wek bibe wek bîrokê ji bo hin pîrosên ku heta niha jî cem me nenivîsabûn mer tevlî me nebûbûn yani binivîsîn tev bera hel cihê xwe bin bera yani azad in ser serbixwe bin bera komîtên din de bin jî ya tevay û tev jî zan jî an henen di nerînê wan gelek cihan divê di van Menabirê me de yanî gotarê wan, helbestên wan, çîrokê wan tên weşin sînga me vekirî ji teva re. Programek heye ez naxwazim ez bilez bêjim ji ber ku em em cevatek di do em hevala em axivînin wê ew ew programa me wê bê danîn û diyar bê ji hemû kesî re ku em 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 çi kar dikin. û طبعا سلاف مني germ ji komîta me ew şaxê hevalê me yê ku li hundir henin û nêzîk wê kar nabikin û wek divê şahiya destpêkirin ew iftitaha bîr wê jî wê gelek hemê rewşenbîr jî anha de wek divê em ez bi navê yekîtiyê ez ji war dibêjim Hemê nivîskar wek divê em em dixwazin ku hazir bin û bi destê xwe têxe destê hevdû û bibe wek rok roja wek divê nêzîkbûna xwediyên pînûsa piştî ku 10 sala sarayî yanî sarbûn ket nav me 10 sala wek divê em em dûrî hev ketin Yani hevalên me hebûn bixabin yanî û ev dûrketina me ji hevdû jî du tişt bûn sedemê esasî Kesên di warê siyasetê de, di warê partîtiyê de û berjewendiyê wan hebûn li vir û li wir xwestin me dûrî hevdû bixin û hin hebûn jî bi rastî xwediyên. Nifûsên wilo qels nabêjim çi lawaz yanî bi rastî zû destê xwe hildan dîtin ku wek dibê yanî berjewendiyên wan sûdenên henen wê ji xwe re bikin li cihên din wê demê rê vebûbû di orta wek dibê Hewlêr de û di orta Qamişlo de û ka dîtin û rê rêk otostrad û belkî ne bi riya vê komîtê re bê rêyên din hatin dîtin kesên wilo bi rastî yani ez karim çi bêjim pehlewan bûn karîbûn kar nabikin û ana nexuyanin yani ew kesên ew kesên ku ku xelk dûrî me xistin yani wek wêje tişkî watin û hûn hen çûn cihên din ê ku sedem bûn û ê ku xelk dûrî me xistin ana li warekî din xelk bîzanin ku ew proja ku digotin ew tiştê ku digotin nerast in. Başa mamosta Brahîm em gelkî kêfxweş bûn bi rastî te bernama dewlemend û zengîn kir bi va axaftinê xweş û her wiha dîsa jî ji hêla xwe va em wî dezgihî ew ê ofîsa ku li Qamişlo hatiye avakirin vekirin em pîroz dikin. Ez divegerim li cem temaşevan û bînerên hêja dîsa êvara we bixêr kesên ku nû derbas bûyî êvara we bixêr em pir kêfxweş in bi Derbasbûna we bi rastî win bernamê bi hatina we bernama me zengîn û dolemend dibe. Dîsa ez divegerim 2020 û panorama 2020 dema serdema koronayê ku gelek çalakiyên dewlemend û zengîn li dar ketin ji hêla komîta çalakiyan de. Yek ji wan jî ew bû pêşengehek berfereh. Li bajarê Bochumê hate lidarxistin, bi rastî gelek navnîşanên pirtûkan çi bi zimanê kurdî, çi bi zimanê erebî, çi bi zimanên din, gelek nivîskar, gelek siyasetmedar, gelek rewşenbîn, bîr, ragihandin, weke gotî gelek cemawer hazir bû. Ew bi rastî çalakiyeke pir pir bilind dihat nasîn di wê demê de. Ez niha berê xwe li ji bo vê pêşengê ez berê xwe didim mêvanê xwe, mêvanê min îsiyem ku ew jî mê mamostekî naskiriye, mamostekî navdar e ku ew jî bi navê xwe Hefîz Ebdurehman hem nivîskar e, hem helbestvan e, hem xwedîked e, hem jî zindanî bû di demekê de ku ji aliyê Rejîma Beas ve hatibû zîndarkirin ku gelek pirtûk û berhemê wî hatin şewitandin. Em jî pir kêfxweş in bi mamostayê hêja. Ew jî ji xelkên Rojavayî Kurdistanê ye ku li bajarê Qamişlo dima. Dîsa wek her du mamosteyên din ku ji ber vê rewşa xirab, ji ber avê ceng û şerê xirab ku îro li welatê me dibê, ew û malbata xwe koçberî Elmanya bûn û bûn penaber. Mamoste Hafîz tu bi xêr hatî ser ser û ser çava. Xêra Xwedê li te be, ser û çavê te sax bin, êvara te jî bi xêr û xweşî be û ya hemû qehreman û kulîkên Peyv TV û endamên Yekîtiyê û hemû temaşevanan. Mamosta Mamosta Hafîz Bi hêvî me. Fermo. Bi hêvî me nameya me nameya me ji sala nû re sala xêr û xweşiyê be, sala aştiyê be, sala rizgarkirina axa Kurdistanê bost bi bost bê rizgarkirin wekî miletê cîhanê em ser xaka xwe di bin siya ala xwe de bi rûmeta xwe bijîn di sala nû de bi hêvî me û hemû êş û azarên cîhanê jî bi dawî bibin. Spas gelekî. Mamosta Hafîz, pirsa me wilo wisa ji te tê xwendin. Me behsa çalakiyan kir, me behsa serdema koronayê kir ku li bajarê Boximê pêşengehekî taybet, pêşengehekî berfereh pir mezin çêbû ji hêla evê komîtê ve, komîta çalakiyan ku Korona bû lê dîsa cemawerek mezin li wê pêşengehê hazir bû û gelek tiştê xweş, gelek tiştên corecor lê hatine dîtin, çi huner, çi stran, çi pirtûk, çi tabloyên şêwekaran. Em dixwazin bi berferehî em derfetê dine te ku tu li ser wê pêşengehê biaxivî. Fermo Mamosta Hafîz. Belê gelek spas ji te re rastî. Bêguman çalakiyê Yekîtiya Nivîskara ne ê wê rojê ne berîtir bûn wek her du mamosteyên hevalên me anîn ziman ji 2014 vir de wekî. wekî xeleka berdewam dibûn û berî 2004 jî berî em xwe bên Ewropa jî hevalê me yê dilê bi va çalakiya radibûn. Tiştek heye belkî berê bi kesên me tekateka dihatin Ewropayê niha em bûn wek diyardeyekî berfireh wek zagirakî mezin em miletê me yê Kurd li Ewropayê bela bûye. Ji hêvê divê em karibin bi rolekî xwe yê giring û ji me tê xwestin em karibin wê rolê bilîzin ji hêla din ve em karibin civaka xwe ne ku yanî bes parastin em wê pêşxînin jî dê vî warî de. Ji ber vêna em ser gelek xala me kar kir, me kar dikir ku çalakiyek me çê bibe wekî te bi xwe anî ziman, wekî kerneval be, wekî zamawendekê be, wekî ahengekê be. Rast e em şevek helbestê çê dikin, wê şeva helbestê em kar dikin, em hunermend nabîn beşdar bibin, em kes yanî bi vî awayî bû. Lê ya Boxmê bi taybetî belkî ew cara pêşî bû û berfireh derveyî Êsir bû bêtir berê çalakiyê me wekî mamoste da xuyakirin li cem komela Hêlîn li bajarê Êsir bû yan li Avo Derya a Nûbihar re bû. Boxim cara pêşî bû têkiliyê me bi dezgeheke Alman re ya Avo re çêbû lê mixabin ket destpêka belavbûna korona di ew proje hat rawestandin. Lê ew gava pêşî ku bû bi rastî gavekî gelekî berçav bû. Çawa berçav bû me jî me hinekî xwest em hemerengîkê têxinê bi ne ku mehrecana helbestê tenê bi ne ku pêşangeha a pirtûka tenê be ya pêşangehek a hunerê şêwekarî tenê be ya pêşangehekî yanî zemawendek hunerî be hunermend eva me tev me hembêz kir wek qevdekê bi hev re me li wê dê dar danîn pêşiya Kesên beşdar a di wê demê de li bajarê Boxumê hesker û dost û heval û kesê ku çand û ziman û rewşa miletê xwe dişopînin. Cemawerekî wek te anî ziman cemawerekî ji dil gelekî bilind amade bûbû. Çar Dezgehê ê belakirin û çapkirina pirtûka amade bûbûn tê de bi giraniya xwe bi dehan nivîskarê me ê go berhemek û dudo û siyêwa wa şwa çap kiribûn yanî bi sada pirtûk bi navê pirtûka di pêşangeha pirtûka tenê de hebûn. Dibe firotin ne li gorî wekî go me dixwest ji ber asta xwendina pirtûka di cîhanê tevî li kêm bûyî ne li cem miletê kurd tenê giş bûye Tê dîjîtal niha neka dixwînin hinkî kêmtir bê lê bi ser wilo dijî li gorî kêmbûna wê di cîhanê de di wê pêşangehê de jî baş hatin firotin pirtûk ev jî hêlekê de hêla di dua a tabloyan û karên şêwekarî gelek hunermenda soz dabûn ji ber rewşên xwe yî taybet hinek ji wa beşdar nebûn Li gor gumana me di hişê min di navê xanim Cîhan wek got bên ha di hişê min di mayê ê din kî bûn nemadan. Helbest bi kurdî û erebî hatin xwendin. Helbest me ne xwest û bes helbesta kurd tenê derkevin bixwînin. Kesên ereb yê ku piştgîriya doza kurdî dikin ku bi hestekî kurdînî bi coş Helbesta xwe erebî dinivîsîn ewna jî bi meş beşdar bûn û roja me zengîn kirin. Helbestvanê me yê kurd xwendin. Hunermendê me beşdarî tê dikirin bi stranan bi wekî yanî bi çawa kurd û şahî Kurd çi kêlîka ku bîne ew kêlîk li cihê şahiyê tê kare şahî kêldar xîne pêl kul û xemê xwe ke ji bo karibe gavên pêşditir de bide ew vîna wî nayê şikinandin îrada wî nayê şikinandin. Carna tiştin belkî hinekî cuda be dûrî wa bijî lê heta xwarinê kurdî yanî çendê çalakiyê me xeyn ji wêna jî xwarinên xwe yê kurdî eger pel û ew tiştê din bi vî rengî bin yanî ew xwarinê xwe yê kurdî em tînin belkî em ne babet nexwaribe babet ji hêlekê bi ew navê xwe yê me yî kevn yê nav hev de got me digot ew cê bahweriyê yî cê rêzgirtin û îhtîramê yî nan û xwe yê got cê dinya di dua tê de ew xwarinên me yî kurdî kevn wilo got bên ew kirin li vê bî eva jî wek rengek ji hunerê yî bi rastî. Ev bi berfirehî wilo di hişê min de ye. Eger pirsên te yî din derbarî wê hebin ez amade me. Mamosta Hafîz dîsa jî ez ê ter bimînim li ser pêşengehê di aliyê wêjeyê de di aliyê gelek xebatan de çanda rexnê heye û çanda weke gotî a pîrozbahiyê heye. Piştî ku ew pêşengeha berfereh derbas bû. Li gor meselen endamên çalakiyan ê ku di wê şevê de baş rawestahan, baş kedek baş mezin kirin, bêhtir wa ji wî cemawerî wa weke gotî sipasî bihîst ya wa rexne bihîst. Dixwazim bi kurtayî li ser vê li ser her du çanda, çanda spasiyê û çanda rexnê. Bêguman tiştê ji me re giring û xebatekê radibin xebat bi xwe ji me re giring e. Armanca wê ji me re giring e. Ji me re giring e em serkeftî bin tê de. Em serkeftî bin tê de. Xalê xurtbûna xwe em dizanin lê xalê kêmbûna xwe em nizanin. Yê hember me divê ew ji me re bide xuyakirin bê xalê kêmbûnê ne. Em carekî din rawestîn û ve negerînin bi rastî. Lê tiştin hene carna kes spasiya te nake lê tu ruhniya spasiyê çavê wî re dibîne ew miletê ku tê beşdar dibe û piştî wêna wilo te hembêz dike û xatir ji te dixwaze belkî nebê ji spas lê baqek gul ji spasiyê meztir diyarî te dike tê de. Bêguman kar bê kêmanî tune yî, lê em kar dikin wê kêmaniyê hebe. Em ne yanî ew dezgehên ê bi dehê sala kar kirin dikevin çarşiya dê yê me awayê ku tê di kar dikin bi rastî hinekî piçikî nûjen e. Ew avanî û dezgeh û alavên ku hene ne ê me ne belkî carna wê Amêrekî ê deng kar neke, em deh deqîqa bi dereng bimîn heta ew amêr bişuxil û kar bike, kesekî endazyarê me nî teknîkî tune yî di şevê wilo de bi me re beşdar be, gelek kêmasî kêmasî çêdibin ev na. Lê bi rastî ji dil yek ji çalakiyên serkeftî ya bo xwe bêguman belkî ne kêmanî tê çêbûne bes yek ji ê herî serkeftî be û herî em dimîn wekî em serborekî Her gavekî me radibin serborekî me, tecrûbekî me yî nû zêdetir dibe. Sînga me gelkî firehkirî ye, bi berfirehî ji rexnegîriyê re eger rexn were kirin û bêguman em bi spasiyê jî kêfxweş dibin. Eva tiştek di psîkolojiya me de mirov de ye. Psîkolojiya mirov de ye bi rastî. Mamosta Hefîz gelek spas li ser evê xwendina we ji bo ewa çalakiyan bi taybet jî bo pêşengeha gol bo ximê li dar ket spas dikim. Dîsa jî vedigerim li cem temaşevan û bînerên hêja êvara we bi xêr hêvîdarim hûn tev di xweşiyê de bin ê ku derbas bûyî em kêfxweş in bi derbasbûna we û sersala nû li we pîroz bê. Dîsa jî ez di nav çalakiya de dimînim û di panorama 2020 de dimînim û serdema koronayê û ez bi taybet şevên helbestê li dar diketim. Şevên helbesta kurdî û tê de weka me di destpêkê de gotî di tê de helbestvanê mezin, helbestvanê nemir Seydayê Cegerxwîn bîr dihat. Di rewşa di ew wa çalakiya de di rojan helbestê de ez berê xwe didim mêvanê xwe yî siyem ku ew jî mêvanekî navdar e, mêvanekî hêja ye ku ew mamosta bavê Zozanê hem nivîskar e û hem wergervan e. Ku ji kurdî diwergerînê erebî û erebî diwergerînê kurdî. Weke min gotiye ew jî kesatiyek ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji gundê Cum'ayê dima. Ku ew jî ji sedema vê rewşa giran xwe ve û malbata xwe ve koçberî Elmanyayê bûne, îro weke penaberekî kurd li bajarê Êsinê dimînê. Bavê Zozanê tu bi xêr hatî ser sera û ser çava. Em kêfxweş in bi derbasbûna we. Spas, silav û rêz bo te, bo hemî hevalên beşdar, mamoste Hefîz, mamoste Cemîl û mamoste Brahîm û her wiha li pişt perdê jî mamoste Hêja Evîn Can. Bi rastî mamoste ez çi bêjim yanî gelkî em kêfxweş in spasiyek germ em li bo te jî dikin û her wiha bo Yekîtiya Giştî jî ku ev derfet da me ku em bi vê şeva giran biha em biaxivin. Mamosta Bavê Zozanê pirs wisa tê xwendin ku gelek rojên helbesta kurdî bi taybet di meha Oktoberê de dihatin lidarxistin. Ew rojên helbestê weke me gotî me Seydayê mezin Nemir Cegerxwîn, Cegerxwînê mezin me bîrtanî. Wisa jî me gelek helbest û helbestvana li hestê helbestvana guhdar dikir û. Ez û te bûn ku ême ew şevên helbestê me pêşkêş dikirin. Tu wek pêşkeşvanek ji şeva helbestê re. Helbesta kurdî di çi qonaxê de bû? Ya jî di çi hestê de bû? Hestê helbestvan çawa bû? Te helbesta kurdî çawa te dît dema ku te lê guhdar dikir? Tu karê bi ji kerema xwe bi birferehî li ser evê kêşeyê, kêşeya helbestî biaxivî. Fermo bavê Zozan. Baş e, saet xweş. Dîsa ez sersala nû li we pîroz dikim û li hemû temaşevanên hêja û ê li me guhdar dikin. Bi rastî mamoste berî her tiştekî Sala şûyî de 2020 ji xwe xêrî pêvî nexweşiya korona tiştekî wilo balkêş çêbû, tiştekî bedew bû, şêrîn bû, qeşeng bû, ew jî telfizyona Peyv TV. Bi rastî ez Peyv TV jî ez pîroz dikim li hemî gelê xwe, li hemî temaşevanan, li hemî endamên yekîtiyê. Ji xwe tu bikê nekê her wê şaş ê li gorî min piçkî wilo belkî bilez çêbû, belkî şaşîtî çêbû, Lê wek tê zanîn ji xwe jiyan ser kefteleftê keftelefta dijberiyê ava dibê. Tu bikê nekê wê hin razî bin, wê hin rexnê bikin, wê hin wek gotî tiştekî balkêş bû, tiştekî berçav bû, tiştekî hêja bû. Ji xwe ve ana jî em tê de dipeyivin. Ne ji bo vê peyv tê vê vane belkî derfet tune vane. Her wiha jî dîsa ez silavê we, silavê xwe digihênim temaşevanên gişa û Yekîtiya Giştî û endamên Peyv TV tevan. Wek mesela mehrecana helbestê bi rastî em tev zanin ji xwe ev mehrecan ne ji valebûnekê dihat. Helbet westandin jê re dibû, helbet karekî nependî jê re dibû, helbet amadebûn jê re dibû, doz jê re dibû, kefteref jê re dibû, têkilî jê re dibû, têlefona helbestvanan em em bi wan re diaxivîn, em dihatin. Ez dikarim bêjim ev karûbar hemî li ser wilo çilo wek wek karekî rêveberiya xweserî bû. Yanî çi bêjim yarmetî ji me bi xwe bû, ji me endama bû. Yanî ti kesî, ti dezgehê Tê dezgeha bi rastî jî ew wek dibêjî heta mesela mewdanî jî ti alîkarî me re nedikirin. Heta gelek cara jî ne gelek cara du cara sê cara jî me me heta xwarin jî me pêşkêş dikir di di wê di wê mehrecanê de ew tiştekî bi rastî balkêş bû kêfa wek dibêjim temaşevanên me ya guhdêrê me ya cemawerê me dihat. Bi rastî wek min got karekî balkêş bû û karekî westandin jê re dibe. Ev komîte ha jî dîsa dibêjim xweserî bû yanî me xwe bi xwe me me rêvebiriya vê mehrecanê dikir. Lê ez dixwazim wilo ser çanda rexnê ez pişkî biaxivim. Bi rastî helbe yanî mehrecan birêve diçû pirêk û pêk û xweş bû. Wek min got tu bikê nekê wê hinek jê razî bin hinek nerazî bin lê ez dibêjim rexneyê wa ne ew rexneyê wilo ê avakirinê bûn rexneyê wilo wek ez karim bêjim seresera bûn yanî bawer ke tin yanî gelek telefon û têkilî ji me re dihatin ew rexna wilo carna hinek helbestvan aciz bûn çima pêşîne amebû çima nizam filan kes teberî min derxist min digo min digo yanî tiştin hene bi rastî jî li gorî em karin bêjin li gorî tîpa em diçûn ne li gorî in wela ev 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 helbest xweş e ya nexweş e ya wilo ji xwe gelek cara xorta jî rexin dikir digot çima hûn komîtekî çênakin çima hûn hûn helbesta wek gotî hûn naneqêrin an bêjik nakin an Min digo, min digo yaxê ana li virê wek wek derfetekî ji me re çêbûye, kî helbesta xwe bixwêne bere bixwêne. Ana wek dibêje deng ber li ber me çêbûye, berê li welat yanî hêviya me ew bû ku ku rojkê em rajine wê dengberê û em biaxivin ser wek gotî dikê ya ser dengberê ya. Bera xortên û bera genc biaxivin bera lê wek min ji te re got Mehrecan bi temamî serkeftî bû lê rexnin hebûn bawer ke ne rexnê di ciyê xwe de bûn. Carekî xort yanî ji min dipirsîn digo me hema filan kes pêşkêşvanê dikê yexê min got me ane tu hatî li bejn û bala pêşkêşvan binerê û le tu hatî li gotina wî binerê tu hatî li helbestê guhdar bikê lê heta ane te jî anî ziman te got mamoste Cemîl gotina yekîtiyê dixwend. Gelek xorta digot digot çima mamoste Cemîl me hema ew tenê heye yaxê min got na ew tenê heye. Min got endamê me bi seda hene. Lê tê wextê tu tê helbestê tu li gotinê guhdarî dikê li naveroka guhdinê go yani ya ez ê bixwênim ya tê bixwênê ya filakes bixwênê ya ya yani ne mişkileyekê bixwênê mişkile go tu naveroka gotinê tu rexne bikê ka ev naverok dirêj e naverok kin e naverok cihê xwe girt naverok cihê xwe negirt lê em wala çima filakes dixwênin ne ji mafê te ye em wek yekîtî em ê yekî bineqênin ya ez bim ya tî ya mamoste Cemîl e ya mamoste Brahîm e ya Hafîz yani wek min got em sada hene lo yani tiştî wilo rexnenê sere sere lo wek min şer got got çima filakes timî pêşkêş dike yaxê min got ana pêşkvan bi rastî ew ew heyamê berê beriya 50 salî wextê derdiket ser dikê û bi wê bi wê hemaseta zêde û şoreşvan û û û welat û bindestî û em sêwîne û em yaxê min got ev mesele çiwa wela çiwa ana min got wezîfa pêşkêşvan Bes navê te bêje tu werê ser dikêlo. Çêtir e go go ma ma hemû ji xwe bi hev re nayên divê yek hebe nava pêşkêş bikêlo. Yanî ne mesele ye ez bim tu bê ê dî bê ê dî bê yanî wilo rexnî wilo yanî ez dibêjim rexnê wa pûç bûn lo. Yanî bo çi me ye xeyo kî pêşkêş bikê. Yanî kî gotina yekîtiyê bixwênê. Ana yanî a ji xwe bi mesela ji ber ser mamosta ji xwe cejna helbestvanê Kurdî Cegerxwîn bû. Carkî me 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 li gund bi rastî me li cimeyê me nedweka semînareke bi rastî me mezin çêkir. Em sê çar xortê wek em dibêjin akademî bû ez bûm rehmetiyek bavê Kawa bû ez çi bêjim Eliyê Cizîrî bû Ebdulqadir Mistefa û nedweka bi deng û û mezin me çêkir. Zanê pirsa neqda wa çi bû digot çima we ser Cegerxwîn çêkiriye. Kuro yaxê ana bêjin nedwa we kin bû dirêj bû Got çima em ser kî çêkin? Em yanî yanî em wek cema em dibêjin stûneka hel helesbesta Kurdî ye di Rojava de. Yanî çima em ê çima em ê ser Cegerxwîn çênekin? Wek te ava avahîkî avakê avahîkiya qeşeng yeke bedew yeke dirêj yeke bilind bêjin wela çima çima çemek li pişt wê avahiyê tune. Kurê ana rexin bêje avahî biçûk e ya avahî mezin e ya avahî nizam çilo ye. Yani tiştên hene bi rastî nex yani rexnê wa heta ne ciyê xwe de bûn. Tê bîra mamosta hevalkî me jî ev mehrejana me dawî ya helbestê teqala helbesta mehrejana me kir. Camêkî ser rûpela xwe Facebookê ne rexin kirin, pirsin kirin. Pirsnî normal kirin. Min bersiva wî da wek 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 ez endamekî çalakî ya ez ê bidim ya mesela mamosta Hefîz bide ya mamosta Elwan ya mamosta Brahîm ya mamosta Hejar divê ji me bersivê bide. Çi gotin? Wa digo we çi kiriye telefon ji min re hatin têkilî wa we çi kiriye ji hev du we yaxî min got walla me tiştek nekiriye me singê golik ra ranekiriye camêrekî pirsin ji me kirin me bersiva wî da lo min got eslan Şerm e û kirêt e ku em bersivayî nedin camêr wê ber xwe bikeve wê bêje mana xwe wek çilo nû mafê min xwarin û ti ti hesab nedane min û û cewaba min nedan lo bilakis yanî bi rastî jî me tiştek nekir camêr cihê rêz û îhtîramê û hevalê me ye û bi rastî ez gelek silava jê re çênim çend sê çar pirs kirin min jî dît wek li gorî zanîna xwe li gorî yanî li gorî em wek endamê ekîtî çalakiyê me got divê em bersivayî bidin û bi rastî jî me bersiv da. Heta nerxi jî bûn yanî pirsiv bûn. Û ji xwe yanî tiştê yanî wilo wilo balkêş ino çilo ino ino yanî ew rexna wilo tu bêjê rexin ji bo avakirinê bi rastî hêm nedîtê no. Tu fikra wa de tu rexnê bikî mana xwe xeber in ya sixêf in ya dijbî ye ya nizam çi ye. Nizam ez ne wilo dibînim. Mesela mehrecanê me bi rastî jî bi rengekî normal derbas dibûn, wek min şer got em diwestiyan wek heta me kert çêdikirin, me dozname çêdikirin, me têkilî bi helbestvana re dikirin, heta me xwarin amade dikir, heta me cî dîsa ez dibêjim mamoste Cemîl jî got bi rastî silav nî germ ji bo komela hêlîn em em dişênin got bi rastî texsîr nekirin yanî heta heta Îro jî yanî me re texsîr nakin û wek gotî deriyê wa vekiriye ji me re û em jî bi rastî em tiştekî ji bo gel em em çî dikin. Heta mamoste Cemîl jî ana qala gelek semînara kir bi rastî hinekî semînar nî gelek wilo balkêş ji bîr kirin. Yek jê meselen me ser Yolmazgonê çêkiribû, me ser Qenatê Kurdo çêkiribû, Me ser Ereb Şemo şivanê Kurd wek gotî bavê rîwayeta Kurdî ê ewil bû me çêkiribû. Ez dibêjim mehrecan ne ji bo wek gotî ji valekî valehî û cumhurekî yanî çi bêjim cewamarekî me li benda me dima bi rastî. Belek yanî carna wa rexne li me dikir em jî rexnê li wa dikin wa jî tiştin digotin. Çilo carna papendî bi dengiyê nedikirin, carna li dawî dirûniştin wek guftugo çêdibû, peyvin çêdibû, qerebalixek çêdibû. Lê li benda me diman bi rastî saeta wa xwe jî cînî dûr dihatin di berfê de, di baranê de. Yanî carna li gorî ne li gorî jimara me bû bi rastî heta cî nedima, yanî kursî nediman, mase nediman. Yanî wilo me me yanî em hisiyan ku bi rastî em tiştekî pêşkêş dikin. Lê wek mesela eno rexnê eno helbest wek yanî mesela eno asta wê bi rastî jî ez karim bêjim eno eno dinya hemû guheriye lo. Yanî ana helbestê Cegirxwîn gelkî xweşên, helbestê Ehmedê Xanê, helbestê Melayê Cezirî lê dem û guhartin û ev ev lezbûn û ev nizanim çi û ev yanî Yanî tu bêjê nebêjê ez dibêjim ew xîtaba kevnî, hemasî û ser dikê û wextê deng wilo li hev divegeriya wilo di eydê Neyroza de wilo yanî ew nemaye lo en û ez dibêjim helbest yanî teban helbestin dihatin cê cê rêz û gotîne rînê bûn cê rêz û îhtîramê bûn dihatine pêşkêşkirin lê yanî wek gotî ca me wer bû hinek ê bêjin wela helbesta filan kes xweş bû filan ya ya filan kes nexweş bû lê bî şi yanî wek ez dibêjim Nerîna min me dixwest derfetekî kî helbesta xwe bixwêne bera bixwêne ma xwe ne em nehatine ne pêşbirke em nehatine elemat te bidine wela helbesta vî xweş bû ya ya vî nexweş bû lê ê ê pêşkêş dikirin helbestvan bûn yanî bi rengekî ji renge pirtûkê wa hebûn kevn bûn wek yanî tecrûba wa hebû xibreta wa di helbestê de hebû yanî me jî ne ji şolekî ew diarî ne ji derekê lê ema wela te helbesta fila kes neecmand ew tiştekî dî ye yanî Lê helbestin hebûn, rola wa hebû, wêneyên hebûn, hestê de hebûn, helwestê de hebûn, têkilî tê de hebûn. Ez wisa dibêjim, ez dibêjim inu xwezî em hemû guhdarê hevdû bikin û ana wextê yek pirsekî bike em bersivayî bidin. Ne mana xwe wela em em şerê hevdû dikin, na bilakis yanî ebeden me yanî wek min ji te re got me di welatê me de me belave kir, me di Facebookê de bela kir. Bersiva camêr min da yanî me tiştekî wilo yanî bersiv min da min got bersivê nedim belkî camêr ber xwe bikeve bêje ya endamê yekîtiyê belkî bi 400 500 hene kesî bersiva min neda yanî em mecbûr bûn ku em bersiva wî camêrê hêja bidin hevalê me û cihê rêz û îhtîramê ye. Heta ez mamosten hevalî me hene bi rastî cihê yanî gelek gelek care neqtê dikin Ciyê xwe de bine, ciyê xwe de bine qidê dikin. Lê wextê me gotara ser helbestê danî camêrek hebû got wilo tarîx tê nivîsandin. Eyn wilo parave kir û ser rûpela xwe jî ser rûpela xwe jî belav kir got wisa tarîx tê nivîsandin. Mana xwe em tiştekî dikin, em tiştekî balkêş em pêşkêş dikin. Ê tu bike nekê wê hinek razî bin, wê hinek nerazî bin, wê kêfa hinka bê, wê hinek çavreşiyê davêjine me, hinek dibêjin yanî Ev tişt wê hemû hebê. Pirseka wilo belkê jî ser şaşê wilo ber çavê min ket ku got çima yekîtî giş nabine yek. Yani ez karim bêjim ez wek yek endamê yekîtiya giştî ya nivîskar rojnamevanên Kurd li Sûriye me, me gelek hewldan kirin. Yani heta di Nîsana 24 bîsta de li Qamişlo me civî li ne li Qamişlo li Erê li Qamişlo 2019 bû na 2020 bû me civînek bi Yekîtiya Kurdistanê Sûriye re kir û me yanî em hêvî bûn ku herê serî mixabin neçû serî yanî sebebin wê hebin sedemin hebin em sûcdar in ew sûcdar in lê em bi rastî jî em wek gotî em em hewldana dikin ku em yekîtî hemû bibine yek. Û dîsa dibêjim yanî ti karekî wek gotî safî tune helbet wê rexin hebin. Eslen ji xwe ku rex tune be yanî pêşkeştin jî tune. Rexin van yanî divê rexnê xwe bikin, divê gotûbêj werê kirin, divê danûstandin hebe yanî wek gotî em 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 ne ji cîkî yanî xerîb hatine. Em ê vî welatî ne û em giş ji vê medreseyê ne û em me giş xwe yanî Ti medreseyê me û ti zangoyê me tinin me xwe bi xwe me me carna ti jî zanê û ez jî zanim û temaşe ve tev zanin ji bo gotinekî carna belkî em deh rojan lê digerin. Ez dibêjim helbest mehreca helbestanê di ciyê xwe de ye û ciyê xwe digirê û û cemawerekî wê heye û yanî ciyê serkeftinê ye û bi rastî yanî cemawer yanî tê ciyê ku ku ez dibêjim kursî nema dimînin. û spas. Gelek spas, gelek spas mamosteyê hêja ji bo vê şiroveya berfereh bi rastî te jî bi va gotinên xwe bi va axaftinên. xwe te bernamaya me zengîn û dewlemend kir. Gelek sipas mamosta Badê Zozanê. Ez divegerim hêla temaşevan û bînerên hêja. Êvara we teva bi xêr. Hêvîdar im tev di xweşiyê de bin. Her ku kesatiyek, her ku kesek derbasî evê bernameyê dibe, evê bernameyê bernameyê û berê xwe ku ew jî mamosta Hejarê Botanî ye ku bi xwe li Qamişlo dimîne xelkê Qamişlo ye hêla Hejar Botanî di nav komîta çalakiyan de tê nasîn bi çalakvanekî pir pir weke dînamo şereftin. Mamosta Hejar Programê ku di 2020 an koronayê ku gelek çalakî li dar ketin ji korona jî dîse jî çalakiyê me li dar bûn. Ji wan çalakiyan me gelek çalakî gotin hem bîranîn hem şeva helbestê hem pêşenge. Kekê Hejar, mamosteyê Hejarê Hêja, pirsa min ji te re wisa ye, tê wek çalakvanekî di komîta çalakiyan de wate çalakî di seba koronayê de we li dar xistin. Gelo çi pêşiya we de dem wa çalakiyan jê re amade hazir dikir heta çalakî Mamosta Elwan dengê te dengê te yek carî nehatime ez nizanim bê te çi got. Xwişka Evîn dengê te tune ye. Mayk li ba te girtiye. Baş e, êvar baş, qusirê efû bikin. Xuyayî teknîk pişkil cem kek Elwan ne, ne baş e. Ez hêvîdar im ku ji programê derkeve û carek di têkevê. Kek Hejar pirsa wî ji te re, pirsa wî ji te re ew bû ser çalakiya wan heger dikare bersevê bide heya kek Elwan carekî din bi me re be. Pirsa wî çi bû? Pirsa wî ser çalakiya we kek we çi dikir we çi Ser çalakiya de. Belê, kerem. Di destpêkê de ez sala nû sala 2001ê li hemû miletê Kurd li hemû endamê Yekitiya Nivîskaran li Peyv TV û karmendê wê pîroz dikim. Em wek miletê Kurd di vê jiyanê de li ser xaka vê erdê dijîn û hemû milet di bûyerin dîrokî de dijîn û hin di bûyerin civakî de. Û Kurd jî miletek ji vê cîhanê ne. Ew jî girêdayî ne bi va bûyeran e û wek hûn zanin kesên nivîskar, rewşenbîr, hunermend, zanyar ew jî kes in ji vê civaka ji ji vê civakê ne. Û em wek Yekitiya Nivîskara me barê van çalakiya hilgirtiye û em van çalakiyan li gor hêza xwe, li gor qeweta xwe li dar dixînin û birêve dibin. Çi di derbarê êş û azarê miletê Kurd de be û çi di derbarê kesên nivîskar û xwedî ked û xebat di warê çanda Kurdî û wêjeya Kurdî de be. Û em wek endamê Yekîtiya Nivîskaran bi çavekî mezin li hemû çalakiyê xwe nerin û wan dibînin cê serkeftinê ji yekîtiya me re. Ji aliyekî din ve çalakiyên me beryarê wa tên stendin ji aliyê endamê ofîsa birêvebir û komîta çalakiyan li Yekîtiya Nivîskaran de. Helbet haziriyê va çalakiya bi karekî tê kirin. Yek jê dest bi serkirina pêşxanê û di vê yekê de ez spasiyek germ ji bo komela Hêlîn û serokê komelê û karmendê wê dikim ku herdem deriyê wê ji me re ji Yekîtiya Nivîskara re vekirî ye li li di hemû çalakiyan de. Ya didwa pêwendiya ge em dikin bi kesê nivîskar re, bi kesê torevan re, bi kesê helbestvan re ku beşdarî va çalakiya bibin. Ya sisiya belavkirina va çalakiya li ser malperên yan jî wek reklamekê em ji va çalakiya re dikin li ser malperê mîdyayî re. Yan çara pêwendiya bi çapmeniyê Kurdî re gem dikin da ku astekî fire berfire bê belavkirin li her çar perçeyê Kurdistanê. Ya pênca hazirkirina pêşxanê û karê mêvan mêvana yanî karkirina em ji mêvana kar bikin bi xêrhatina wana bi bi oxirbûna wa, bi danûstendina wa, bi rûniştina wana, bi bi hemû hemû şêwayî. Ev em bi rastî em bi vêna karê xwe bi wilo bi cî tînin û em hêviya serkeftinê di hemû çalakiyan de ji yekîtiyê re dixwazin û em hêvî dikin ge hemû miletê me jî bi me re alîkar be ge ev çalakiya re serkeftî bin û jimarek heya jimarek mezin tim tim bi me re beşda bibin mêvan ku ev çalakiyana berçav bin û ji me re wek wek rolek rolek serkeftinê birê bibin. Belê. Belê. Dengê min heye mamosta Elî? Belê ez bi qey dengê te Dengê te tê mamosta Elî. Baş e, baş e. Ez di kontrolê de me. Saeta te xweş hejar. Ez hêvîdar im ku baştir be. Şeva te va baş be û ez hêvîdar im serkeftin ji bo we hemû jî. Kerem bike. Mamosta Hejar dîsa te bimînim. Min di destpêkê de dema min pirs kir, min got ti zehmetî, ti astengî ji berî çalakiyan we didîtin. Tu karê bi kurtasî li ser wê biaxivî. Helbet wê astengîn hebin. Ew astengî jî girêdayî bi bi karê ge ge em ji va çalakiyan bikin. Yanî dema çalakiyê divê em zanibin demekê demek neteng bidin xwe ji bo em karibin vê çalakiyê serkeftî bikin. Yek jê Wek posterê em çêkin, bela bikin da ku millet pir bên, hazir bibin. Ya di dua danûstendin û pêwendiya bi kesê bi kesê nivîskar re. Ya sisiya divê em deriyê rexna li ber miletê xwe bigirin ji ber her rexnek li ser me li ser milê me wek barekî ye. Em ne sînga me fireh ji hemû rexna re lê rexnên jê di cê xwe de ne rexnên jê cê yani ez karim ji te re bêjim ji bo acizbûna ji bo moralê mirov kêm bike bişkîne lê em hêvî dikin yani ge em warxna deriyê warxna teva bigirin û em wek komîda çalakiya Em bi hêvî ne gil hemû komelê bajarê Elmanya li dar xin û em hazir in li hemû dera beşdar bibin û va çalakiya birê bibin. Mamosta Hejar helbestvanê Kurd gelek spas li ser vê şiroveyê dîsa jî ez jî ji hêla xwe wek Çikî li ser axaftina te zêde dikim ku ez ê spasîkê ji bo Komela Avista ya Oberhausenê, ji bo Komela Rickenhausen ya ya gelê Kurd. Komela Hêlîn li Êsinê, Komela Hêvî li Zolingen. Li Zolingen. Ez spasiya teva dikim ji ber derfet dane me û weke gotî sînga xwe bi berfirehî ji çalakiyê me re vekirin ji vê dê heta wê dê ez silav û rêzê xwe ji war rê dikim. Dîsa ez divegerim li cem bîner û temaşevanên hêja, êvara we bi xêr, hêvîdar im hûn tev baş bin, sersala nû li we pîroz bê û bernameya me ewa Panorama 2020an serdema koronayê û çalakiyên çalakiyên komîta çalakiyan ya ku ji hêla Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ve li Sûriyeyê tê nasîn. Mêvanê min î di rêzê de ew jî hem nivîskar e, hem rewşenbîr e û hem jî siyasetmedar e ku kesatiyek navdar e, kesatiyek nasir naskirî ye, ez dikarim bêjim bê li seranserî Kurdistanê ew jî mamosta Sedîq Şernexî ye. Mamosta Sedîq Şernexî ew jî kesatiyek ji Rojavayê Kurdistanê ye, li bajarê Qamişlo dima, xwedî ked e, xwedî xebat e ku di gelek rêxistin û partiyên Kurdî de xwedî xebatek dûr û dirêj e. Mamosta Sedîq ku îro li bajarê Boximê dimîne, Projeyên evê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ê pêşerojî ku dane ber çavê xwe li Boxim. Ku beriya salekê di vê serdema koronayê de me behsa ew ê pêşengeyê kir. Bes ez dixwazim bi berfirehî Mamosta Sedîq biaxivê li ser siberojê bê çi çalakiyên çalakiyên Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya ji hêla Komîta Çalakiyan ve wê hebin. Mamosta Sedîq. Mamosta Sedîq fermo tu mirey. Mamosta Sedîq. Qisûrê efû bikin kek Sedîq xuyayê rewşa wî tişkî çêbûye nikare derbas bibe ana kek Elwan. Heger tu bixwaz dikare mêvanê xwe derbas ke Selahdîn Heger li vê derê be dengê min dike kerem bik dikare derbas. Temaşevanên hêja bibûrin mamosta Sedîq ji bo rewşek teknîkî ne amade ye ne hazir e. Em berê xwe didin mêvanê xwe yî dirêzê de mêvanê me yî hêja Selah Sîdo ku ew jî xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji Efrîna Rengîn e ku ji mêj de li Almanya dijî, mîna peneberekî Kurd li bajarê Êsin bi rastî Mamoste Selah kesatiyek xuyayî ye ku pirtûkxaneyek wî hebû li Êsinê bi navê bi texmîna min bi navê Cûdî bû ku Mamosta Selah di ti dema de Deriyên pirtûkxaneya xwe di wecihê kesî de negirtibû, pirtûkxaneya wî vekirî bû, pirtûkxaneyî mala wêjeyî û edebiyata kurdî bû û her wiha kitêb û pirtûkên zimanê din jî ji berî kurdî lê peyde dibûn. Mamosta Selah bi xêr hatî ser sera û li ser çawa. Tu jî gelek xêr hatî, saet xweş, xêrdar bê, tu nav xêrê de bimînî înşallah. Mamosta Selah pirsa min wisa tê xwendin bo te. Ti pirtûkxaneyek bû li bajarê Êsinê. Dikaribim bêjim pirtûka Kurdî, pirtûka bi zimanê Kurdî di çi astê de bû li wê pirtûkxaneyê yan çi qonaxê de bû? Gelo weke gotî bi erebî tê gotin îqbal li ser Ew ê pirtûkê, pirtûka kurdî yanî xwînerên wê hebûn. Ya din jî gelek nivîskarên kurd ku îro bi erebî dinivîsîn. Ez dibêjim pirtûkên wa jî li cem te di wê de peyde dibûn. Gelo Ew pirtûka bi erebî bêhtir weke gotî dihat xwendin ya pirtûka bi kurdî ku hatibû nivîsandin. Dixwazim bêhtir bi berfirehî tu behsa vê rewşê bikî, rewşa pirtûkxana xwe ewa ku li Êsnê bû bi navê Cûdî. Fermo Mamosta Selah. Ez dixwazim hinkî li ser rewşa kitêbê Kurdî wek te behs kir mamoste. Bi rastî rewşekî xirab e. Yani ez hema bersivaya cewaba te bidim. Ew bersivê bidim. Rojekê Rodaw berî deh sala hat pirtûkxana min û Ji min pirsî hinek behsê kitêbê kurdî kirin. Dîtin kitêbê kurdî li cem min bi zimanê erebî hene, bi zimanê kurdî, latînî, tîpêt latînî, tîpêt erebî hene, soranî û badînanî kurmancî hene. Hinkî pir taban bi kitêb bi zimanê erebî ne li cem min. Yani kitêbê min bi piraniyê wan bi erebî ne. Lê beşê kurdî jî heye û beşê almanî jî heye. Me behsê kir min got gelek kêm tê firotan û behsê soranî kir got soranî min got soranî bi carkê nê firotan min got va du sal ne min kitêbek soranî firotî. Îcar di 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 rojnama ew de Rodaw de çi nivisand nivisand min du sala de kitêbê kurdî firot. Bi rastî jî yanî rewşa kitêbê kurdî gelekî ne ne baş e. Em vê tiştî em em vê tiştî gelekî dizanin. Tiştê ji me tê xwestin îro wek roj yani wek însanî xwendevan, nivîskar, rojnamevan divê em yani ne tenê ji xwe re binivîsînin. Îro em kitêbê em dinivîsînin em ji xwe re dinivîsînin. Yani îro wextê yekî nivîskarkî me kitêbek nivisand û çap kir tê bibînê yani 50 50 60 hejmarê çap dike û ew jî li cem wî dimînin nêfirotan. Yani em behsa ew ê bikin eger em behsa ew pêşeng ew Pêşengeha li Essen afan bibire li Bochum Bochum bûye ez jî tê beşdar bûm min jî kitêb anî min gelek kitêb jî birin yani bi rastî ciyê yani şermê wextêk me re însan ji sibê hetanî êvarê bi 90 euro kitêbê bifiroşe berî wê bi çend meha ya jî bi çend hefteya ne bi meha min li min Meradek li ewê vekir li kitêbê erebî ji bo ereba li Saarbrücken Saarbrücken Saarland ê Saarland ew wilayeta han bi tevayî tev paytextê Saarbrücken û likin na nên yani nüfusê wê ne nîvî hejmarê nüfusê ê ê Bochum in ne û îcar ev bilwir bi 3000 firot. تقريبا 3000 فرot بلا خو بدي وقتك يعني يعني تشتكي براسي يعني جي ايشي مرة دي ايشي مرة دي ايشي وقتك مرة دي بيني كتابي كردي قالك بفيشوي قالك تيم كيم تي فروتان يعني مثلا ماموستا ابراهيم ماموستا ابراهيم يوسف بله من بار جرى جي مصر كتاب كتابي برتوكي انين هر كتاب كيوي سی چل پێنجە هەژمار هاتی چاپکردن ji ber ku yani qudrata wî nîne tune çap bike yek jê re çap bike û çend çend hejmara didiye. Yani bi rastî ciyê şerimê ji me ke Kurd însanê ke Kurd zane em yek wek mamoste İbrahim Yusuf sî çel hejmarê ji kitêbê xwe çap bike ew jî li malê wî bimînin. Divê îro bi hezara bi hezara bê çapkirin bi hezara bê firotan. Divê em yani em wek çand ke nav xwe de peyda bikin ev çanda çandê fêrbûna kirîn û xwendinê kitêba. Heta Mamoste Selah yani nexwînê jî ne muşkile dibê ew kitêba hebe. Mamoste Selah bibûre zanê çawa ez ê dîsa pirsê yani min gor min fêm kir yani wateya vî tiştî gota yani kitêba Kurdî nayê firotin yan miletê Kurd na ew li kitêbê li pirtûkê nakirê. Gelo sedem ji kirîna ji kirîna pirtûka ye yan jî pirtûka kurdî nayê xwendin? Yani ez dixwazim wilo ji temaşevanan re berfereh werê gotin. Sedem çi ye mesela? Bi rastî kitêba kurdî, pirtûka kurdî nêxwendin. Kitêba kurdî nêxwendin. Ji bo çi nêxwendin? Ew kitêbê ji min re hatin, ew kitêbê kurdî min difirotin. Ji min re ji Kurdistanê hatin. Kurdistana Iraq ê yani ê kitêbê nû hatin li çapkirin, baştirîn kitêb li her bi şêwakî te çi dixwazî sî dixwazê li ser ola İslamê dixwazê, olê Yezîdî de dixwazê, tu çi dixwazê tê de hene, tê de hebûn. Lê bi ser wî de jî ser nedihatin firotan. Sebeb çi ji ber ku em fêr nebûne em yani em kitêba bikirin. Em fêr nebûne em yani em fêr nebûne kitêba bikirin em fêr nebûne em bixwînin jî hetanî. Îro îro mesela te her malek Alman ev demek ez gelek çûm gelek cara çûm malê Almana. Ev 35 sal ez Almanya me. Ti mal Almanya tê de wek mektebekê bi şeş refa kitêba tê de nebîne tune yanê. Ji ber wê pêşketine yani divê em vê çandê vê vê tiştê cem xwe divê em yani em xwe jî bielmînin. Mesela wextek ew ev pêşanga li Bochumê em bê çêbûne em ê çilo bikin çawa bikin em ê aîle xwe li gel xwe bin malbatê xwe li gel xwe bin zarê xwe li gel xwe bin ez ez dixwazim kitêbekî bikirim ez ê bidim pera bidim zarê xwe ez ê min kurê min keça min her vê kitêbê han bikir. Ev kitêb Kurdî ye. Wî yani êm eger ji dest me çû em fêrî ji vê tişî jî nebûn yani hinkî dereng bû li me divê bi kêmayî em zarê dixwe fêrî vê çandê han bikin. Çandê kirêne kitêba û xwendinê kitaba. Dibê vê tişta dibê bi rastî em zanin. Yani ji te re bes nimûnekê bêjim berî berî 33 sala ez li bajareke li Almanya çûm mîvandarê yekî Kurdê Tirkiyê bû. Wî li Libnanê berî çel pêncî salî Libnanê bû dişuxilî. Got el cem yekî li cem yek Ermenî ez dişuxilîm. Got min dî yek wî Ermenî jara cerîde dihat rojnamava dihat rojnama dihat her rojna ew rojnama dihat perê wî dida û da alîkî. Got rûkê du roja sê roja min dî nexwend. Çar roja nexwend pênc roj. Piştî got min jê pirsî got min tu ji bo çi tê vê tê vê rojnameyê naxwînê? Gotiye ez nizanim bixwînim. Ê gotî baş e tu nizanî bixwînî ji bo çi te dikirê? Ê gotî ez eger ez nekirim ew nekirê wê bê girtin. Bi vê mêjî, bi vê eqliyetê, bi vê zêhnetê eger em em jî kar bikin em ê yanî pêş kevin. Ev jî ev jî çi ye? Ev jî ne karê partiyê di Kurdî ye. Par ev karê Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd in. Ev dibê ev barî bikin ser xwe tiştê tevî muhim vê tiştî bikin. Ji bo çi? Yani îro îro ev Televîzyona we bi navê Peyv. Yani bi rastî bi rastî navkî gelekî pêroz e. Ev gotina Peyv îg hilbijartî bi zanabûn hilbijartî. Îro Peyv li dinyayê çekê yani bi quwettirîn bi hêztirîn tişt li dinya îro peyv e. Gotin e, ilm e, zanîn e, xwendin e. Em wê çekê bi dest xwe xînin em ê pêş kevin. Ji bo çi îro miletî Kurd yani miletî Kurd Ji bo bindest e, ji ber ku însanekî nezan e. Miletî Kurd ke Kurd bi tevayî însanekî nezan e. Divê em çi bikin? Karê me çi be? Karê me em însanî însanî Kurd divê em rizgar bikin. Ji hindir de te tu bixwaze Kurdistanê çêke, divê însanî Kurd ji hindir de rizgar bike. Însanî Kurd îro ji hindir de rizgar bû, Kurdistan çêbû. Partî Kurdê jî her çend problema wan hebe, muşkilê di wan hebe, di neqaba hev de ew ê bi xwe çareser bibin wextê te însanî Kurd rizgar bû. Me însanî Kurd rizgar nekir. Em heta na nesekinên ge em însanî Kurd rizgar bikin, rizgarbûn jî bes bi çekê zanînê û zanistiyê pêk tê. Yani yani ev tiştan jî meselen tê bîra min berî yani berî teqrîben 30 salî me gotarek yekî alimkî Alimkî ji Kurdistan Tirkiye bi navê Bedî Zeman Newresî belkî bi navê seh kiribe. Ev ev mezintirîn alim li dünyayê li dünyayê li dünya gişt ev alimê en tem mezintirîn alim li dünyayê. İcar bedaxewe Kurd li nebûn xudan ême ême wisa ye. Tirk lê bûn xudan. Lê ew bi xwe navê wî Seîdê Kurdî bû. Nav lê kirin Seîdê Newrozî. Tirka berxwe Tirka berxwe ve. Wî ew dibêje ew di gotarkê xwe de dibêje me belaker ew gotar du du gotina du ştexeliya dike du peyva dike dibêje xwendin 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 yekbûn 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 eva yani dawiyê gotinê wî nivîsandine. Îcar divê em bi rastî em dîsan bê vegerin gotinê wî ştexeliyê wî axiftina wî xwendin xwendin divê em bixwînin û em îro yani do li cem mamoste İbrahim bûn İbrahim Yusuf bûn yani ew keye yani proje keye divê em ew kê yani درست bikin çapxanekê bi navê yekîtiyê mamoste mamoste Selamet xwest niha ez vê pirsê bikim ez bêjim bêjim pêşeroj li gor agahiyê gihana me got projekî we heye di seberojê de got win weşanxanekê ava bikin. Ez dixwazim bi berfirehî te ser avê projeyê jî biaxivê. Fermo. Rast. Yani ême bixwe min hinek kitêbê Almanî min berê hinkî ewe min heye tecrübe min heye min vê min teqrîben 21 kitêb Almanî min çap kirine hinkî ewe min heye ne xebra min jî heye divê divê ew handa lê me dixwast me got yani em em ê weşanxanekê peyda bikin ew bikin durust bikin damezirînin. Ji bo çi? Ji bo ku heyf e ev tiştê han wek yanî bi rastî ez êşiya mixtak min ê mamoste Îbrahîm yanî min par min kitêbê anîne her hijmarekê ew kitêbê hêja bîsît mijar anîne û îdin ew îdin Misirî ji xwe re bi sada bi hezara difiroşê û ê me jî ji ber ku perê me nîne tune ne em herin bîsê hijmarê tenê jî ê bide be min got çênabe wilo divê em yani yani aletkê çê bikin durist bikin em karibin ev kitêba han bi hezara çap bikin û û bi navê çapxana Yekîtiyê Nivîskarên Kurd em ê bi navê wan wê çap bikin û em ku heta em karibin em ê aliyetkê jê re çê bikin durist bikin em karibin ev kitêbê han bi kêmayî yek ev yekîtiyê nivîskar yani eger sed nefer sed kes ji vê nivîskar eger wê kitêbê han bikirê ew kitêbe bi 10 euro bi 1000 euro ev bes e. Mere dikane bi wê wê perane tenê hezarê çap bike sed 900 ji me re dimîne. Yani dibê em hinkî yani me aqlê xwe aqlê xwe bişuxilînin em kî ew bikin em karibin bi rastî vê tiştê ev gelekî muhim e. Yani ev gelekî gelekî muhim e. Ev ev weşanxana durstkirina weşanxanê han yani tiştekî dibên berî hemû tiştî ye. Berî hemû tiştî em divê em vê tiştî bikin ji bo wek me gotiye em dîsa vegerin vegerin rizgarkirina însanî Kurd biçe bi sîlahê bi zanînê ilm û zanebûnê û wê gotina hem peyv ew peyva divê em yani bikin warê emelî inşallah. Mamoste Selah gelek spas. Ew projeyê wê siberojê jî pîroz dikim û inşallah di demek nêzîk de, di nêzîktirin dem de em bibîzin ku nû weşanxaneyek li Êsinê hatiye avakirin. Em ji dil li we pîroz dikin û a di duwan jî ez hêvîdar im yanî kitêba pirtûka erebî tê xwendin, pirtûka elmanî tê xwendin, a îngilîzî tê xwendin, a tirkî tê xwendin, xwendewarê wê hene miletê wê ne. Ê tirk pirtûka xwe dixwînê, ê ereb pirtûka xwe dixwînê. Hêvîdar im ji miletê kurd pirtûka erebî jî bixwînin, pirtûka tirkî jî bixwînin, pirtûka elmanî jî bixwînin. Bes bêhtir bêhtir pirtûka xwe bixwînin. Ji ber ziman nasnama me ye. Ku ziman çû wê gelek tişt herin. Hêvîdar im ku em li zimanê xwe, li xwendina xwe yî kurdî miqate bin. Mamoste Selah gelek spas, gelek spas. Ez jî spas dikim bo beşdarbûna we beşdarbûnê vê vê televîzyona we ya hêja û delalî. Spas dikim. Temaşevanên hêja, bînerên hêja dîsa êvara we bixêr. Dîsa kesê nû derbas bûyî hûn ser çava û ser sera hatin. Dîsa ez berê xwe didim mêvanê xwe û ez diçim cem mamosta Cemîl Îbrahîm. Belê. Mamosta Cemîl dubara êvar baş. Êvar baş serçava. Te di pirsa yekem de te baş şirove kir bi rastî spas dikim. Bes ez diçim pirsa di duwa. Ku ew çalakî han û yanî bi pirayî û ew çalakî çalakî çê dikirin. Bes yanî pirseke balkêş e gelo ew mesrûfa ku mesrûfa wa çalakî ye ji ji dezgehna ji wir dihat, ji kesatiyan ku alîkarî we dikirin yan jî ji berîka we bû. Ev e pirsa min mamosta. Spas ji bo vê pirsa te lê wela pirsekî gelekî giran e ji ber ku ev mijar mijarekî gelekî hestiyar e di nav me bi taybetî di nav me Kurda de yanî me mesela darayî û û bê serpera tiştekî gelekî mijarekî gelekî hestiyar û giran e. Em dixwazim vegerim ser tiştekî prensîbekî destpêkê yanî bêjim ke ev yekîtiya me Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriye dezgehek saziyek serbixweyî. Em bi ti alî ve bi ti terefî ve yanî girêdana me tune. Em saziyek serbixwe ne. Ne tabi'ê kesî ne wek bi erebî dibêjin. Lê ez ê vegerim ez ê bêjim ev nayê wateya ke em pabendî tiştekî nabin. Em wek nivîskar û rojnamevanê Kurd. Li Sûriye pabendiyê me hene, em pabendî pirsa gelê xwe ne, em pabendî rewşa gelê xwe ne, em pabendî rewş û pirsa welatê xwe ne. Em jê dûr nakevin, em tim pêre ne, her bûyerek çêdibe, her tiştek çêdibe em helwesta me heye, gotinek me heye em dibêjin. Em yanî ne wextê ke dibêjin em ser xwe ne, em ne yanî dûrî her tiştî ne. Em di nav gelê xwe de ne, di nav bûyerê gelê xwe de ne, di nav rewş û pirsa gelê xwe de ne. Bêguman karek li kwînê çêbibe, tu bixwazi karekî li kwînê bike biçûk mezin. Aliyekî wî giring heye ev ki ana te xist nav te danî ber me aliyê darayî, aliyê pera yanî çi li vî karî dire. Kar wek min got çiqas biçûk bijî illa tiştek lê dire yanî perak lê dire aliyê wî darayî divê mero jêr peyda bike ber desta tiştek hebe. Çalakiyê me bê wek bi erebî dibêjin bê mesrûf bê em tişkî lê serf bikin çê nabe. Em ez nimûnakê ji te bêjim mesela me ji bo Qedrî Can me semînarek çêkir me pênc xelat dan. Belê rast. Pênc ev xelat ne wilo hema belaş ji xwe re tên. Em bi rê em em li erdê tiştekî nabînin em eva karek jêr divê mesrûf serfek jêr divê xercîk jêr divê. Mesela semînara meydan ger cara dî cara pêşî min ji bîra kir ez navayê wan bêjim a qanatê Kurdo ya Yilmaz Guney xelk dihatin ji cê dûr dihatin. Ji cê dûr dihatin ev semînar çêdikirin. Mêvan hebûn gelek cara me mêvanê xwe li cê semînarê xwarin ji war tanî me her tiştê jiyanê yanî wek bê saet bê saet av tiştê vexwarinê tiştê xwarinê me peyda dikirin. A bersiva vê pirsê ew e ku ême me di vî warî de di warê darayî de di warê malî de wek bi erebî dibêjin me destê xwe li ber kesî heya niha venegirtiye û em hêvî dikin destê xwe li ber kesî venagirin venegirin jî. Lê bi rastî ev bar ev barê darayî ê van çalakiya hemî ser pişta hevalê me yî bi taybetî ser pişta hevalê me yî endamê Komîteya çalakiyên me li bajarê Êsin a sentera wê navenda wê li Êsin e. Yanî Êsin, Boxum û Dortmund ev ev em şeş heft hevalê gem divê divê çalakiyê de me ev bar hiltanî bi rastî û yanî bi Bi giranî me hiltanî, me ji bêrîka xwe wek dibêjin me datanî. Hinek hevalên me din jî alîkarî dikirin. Meselen carekê malbata Seydayê Cegerxwîn hinek pere ji me şandin. Doktor Mehmûd Ebbas ji Amerîka carê ji me dişand. Kesî din ama ez bêjim ev bûn yanî gijmer lê dîsa ez ê bêjim evê komîtiya çalakiya ewan ev barhiltanî û me tiştê ku li van çalakiyê me çû me ser hev me ser xwe par dikirin me dida bê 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 didilî me dida erê ne gelek bû lê axir yanî tişta taqeta me hebû tişta karîbûna me hebû me me dida. Berî çendakî û ez dixwazim vê bêjim ji ber ku ez yek ji endamê komîta darayî me a malî me hevalê me yê komîteya rêveber ez û mamosta Îbrahîm û mamosta Hefîz bi vî karî kelifandin dan yanî em raspardî me kirin. Komîta darayî em hersî kes in. Em me me got em yanî hema tim li ser pişta van her şeş heft hevala bi Giran e bi rastî. Me xwest em dîsa vegerin rêbaza xwe yî hundirî her endamekî yekitiya me gerek baca xwe yî salane a mehane a şeşmehane bide û me di sê carî jî li ser malperê xwe ê taybetî ê WhatsAppê me bela kir her endamek gerek alîkariya xwe baca xwe yî salane bişîne. Gelek mixabin gi ê gi dan ê şandin gelek hindik bûn ser te ser tiliyê dest di desta tên hejmartin hema bêj û. Dîsa jî spas ji gişa re saeta wan xweş ê kişand û êrişan jî saet xweş em spasiya wan dikin. Lê gerek em tim hayîdar bin, tim hayê me ji vî alî hebe gi karê me em bixwazin baş pêş di here bê pere bê aliyê darayî nikare pêş di here. Yanî belkî tu jî zane anha tiştekî hema wilo taybet jî lê ez ê bêjim hevalekî me yê vê vê komîteya çalakiyê em deyndarî wî 500 euro in. Rast e. Erê heyan hej em deyndarî wî ne me nikarî wan bidin. Lê dîsa ne ji vê korona ba dîsa me çalakiyê xwe nedisekinandin û me yê dîsa barê van çalakiya hilgirta û me ji hevalê xwe yî endamê yekitiya xwe alîkarî dîsa bixwesta û niha jî em yanî han didin ku hevalê me yekitiya xwe ji bîr nekin bê bê aliyê darayî ti kar ti welat ti mal kes bê bê pere karê wî nameşe. Ez dixwazim tiştekî dijî bêjim ku Di vê karê di vî karê me de di van çalakiyê me de bi rastî ne tenê ji aliyê îdareyî de komîteya me ya a çalakiyan karê çalakiyan jî giş wan dikir. Ez naxwazim bêjim filan kes ya filan kes ê hemû kêm dixebitî di çalakiya de ez bûm hevalê me din ji giş min şixulên dixebitîn ez spasdarê wan im siheta wan xweş lê bê westan bê yanî em mesela Ev ê gem me hazir dikir ji ji çalakiyê re em berî wê bi saet û nîvkê di saeta dihatin. Filan karî bû, filan karî bû, mêvana mêvan hatin, cî hin dikin, kursî hin dikin, nizam çi tu zane, tu ji min bêtir tekirî û tu çêtir zane. Ev ev hevalane jî bi rastî cihê spasiyê ne, destê wan xweş, saeta wan xweş, ji ber ku va çalakiya navê yekitiya me li vê derê yanî li cihekî berz û fireh danî ber çavê xelkê, yekitiyek çalak, yekitiyek amade her wextî, yekitiyek di nav gelê xwe de, di nav xelkê xwe de a nivîskara wextê ez bêjim yekitî. Her dem amade ye, her dem bi wan re ye, tiştekî nade paş bi qasî ku karibe. Ez dîsa ez wek kesek ez dîsa spasiyek taybet ji vê Komîteya çalakiyan re pêşkêş dikim, destê we sax be û nare bin, siheta we xweş û di dawiyê de jî ji bo vê dezgeha me yî ragihandinê Peyv TV gelek spas ji karmendê wê re, destê we sax bin, hûn gelekî xwe dostînin, hûn gelekî wextê xwe didinê û asta ku hûn pêşkêş dikin jî heya niha Bêguman wê rexne li vir li dera han hebe, lê heya niha jî wek destpêkê gelek baş e. Ez hêvî dikim hûn ev ê gitê dixebitin, ez belkî hepkî dûrî vê dezgehê me ber gelek sedema yanî ez hebekî teknîk ma teknîk nizanim ez nasara çûme. Destê we gelekî xweş be vê karmendê Peyv TV hûn carê li hev vegerin, li xwe vegerin, kêmaniya we vê carê çi bûn li ser bisekinin û şûna wê dagirin û rexnê hevalê xwe jî bi singek fire guhdarî bikin, rexnê hevdû jî bi singek fire guhdarî bikin, rexnê ê avakirinê. Ê rexnê wê ê din jî bên, ê neavakirinê, ê xerakirinê jî wê bên, ez hêvî dikim hûn pişt guhê xwe bavêjin Li wan venegerînin, xwe bi wan mijûl nekin, wextê xwe bi wan derbas nekin û xwe bi wan aciz nekin. Gelek spas mamosta Elwan, saeta we xweş û şeva we ma xweş. Serçavê min. Em jî kêfxweş bûn gelekî mamoste Cemîl. Bi rastî te axaftinên gelek xweş gotin û ez jî ji hêla xwe ve pêşî spasiya te dikim, spasiya Komeleya Çalakiyan dikim ku bi rastî gelek çalakiyên barî çav li Êsinê û li gelek bajar û bajarokê Elmanya li dar xistine. Temaşevan û bînerên hêja dîsa êvara we bixêr. Dîsa jî diçim li cem mêvanê xwe, mêvanê min Mamosta Brahîm Yûsif. Mamosta Brahîm pirsa min wisa tê xwendin, pirsa pirsa min weke gotî ez ê pirsê bikim bi du aliyan. Aliyê pêşî jê Wek Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê gelo çi têkiliyên we Bi dezgehên rewşenbîrî ê nivîskaran çi li Başûrî Kurdistan, çi li Rojavayê Kurdistan, çi li Bakurê Kurdistan û çi li Rojavayê Kurdistan têkilîn hene yan di siberojê de, pêşerojê de ew ê têkilîn hebin yan jî wek dezgeh, wek ofîs hûn ê karibin yanî derfet heye ji we re ku hûn karibin li Başûrê Kurdistan bi bi îtîbar îro Başûrî Kurdistan Bûa mîna welatekî azad em pê kêfxweş in. Gelo wê wê derfetê wê ew derfet hebe ku hûn karibin qonaxek xwe li wir ava bikin? Pirsa duyem ez dixwazim tu biaxivê li ser ew kovara Qelem Cedîd ew pênûsa nû. Bi şêwak berfereh yanî bi rastî ku kovareke dewlemend e zengîn e, hem bi erebî tê nivîsandin hem bi kurdî tê nivîsandin. Ez dixwazim tu li ser evê kovarê jî biaxivê. Fermo mamosta Ibrahîm. Deng tune ye mamosta Ibrahîm. Deng. Bibûr. Cardî silav. Kak Elwan spasiya we dikim û wek mamoste Cemîl jî got bi rastî yanî dostê me hêja ê ana pişt kemîrê yanî mamoste Evîn, mamoste Ebdulbaqî Hüseynî yanî hevalê me din ê ku hin nizam ana ku kîn ez pir spasiya we teva dikim ku yanî alîkar in û ji wexta ku ev Kanal dest pê kirî awakî xweşik yanî kar dikin û berî wê jî yanî têkiliyên me û wek protokolên me hebûn bi hinek kanalan em ê rokê taybet jî ser biaxivin karekî baş kirin. Yanî ji wexta ku dema koronayê karekî baş kirin û bi rastî jî yanî hevalên me henin û ew bûn ê ku vî karî rabûn û mamoste Ebdulbaqî yek ji wan bû yanî bi rastî. Min dixwest tiştek bigota taban mamoste Ebdulbaqî jî ew ji wan kesê ku ji bîrîka xwe bi rastî alîkarî kiriye gelek yanî qonaxa ji bo vê yekîtiya me nivîskara. Heval kesek nemaye yanî bi rastî yanî me ka alîkarî nekiriye. Carna hinek henin jî Ana hêvî ne sala bê em ê karibin wek dê wek endam herkê bêşa xwe iştirakatê xwe ê mehane em ê karibin bidin. Hinekan carna problemin henin tixenî nikarin ji me bişînin hinek henin nizanim çawa hinekan rewşek xwe taybet jî carna yani helbet tiştên wilo wê hebin. Bes em tev dijî wek dê em herîs in ser wek dê vê yekîtiyê wê alîkar bin ji ber ku yanî rast e wê Ev dema bê wê yani wek divê heger alîkarî jî heger mer bibin jî ê me em çawanin tu carî me qebûl nekirî ser xwe ku alîkariyek yani aborî meşrût ji mer vê kî bê û ji ber ji bo wilo jî em yani komîtak ser bixwin ji ber wilo jî dengê me bilind e kîjan alîka yani kîjan beşê siyasî kîjan got kevê şaşitîkê em bi dengekî bilind em em ban dikin û kî bê yanî em gotina xwe dibêjin. Komîta me bi rastî komîta kufreyê ye yanî a me vir yanî û hevalê me wek dibê mektebê jî henin û endam henin û wek dibê şax henin. Êgo îro mer re gerek yanî hezir bana mamoste Xurşîd Şûzî rewşa wî tenduristî heye. Mamoste Sidîq ew jî rewşa wî çêbû ji Swêdê hatibû yebdû gelek yanî Teebî bû. Ebdulbaqî Hecî Silêman hebû nivîskarkî me mezin ê salê şêstî de wekî nifşê Mihemed Nedîm wan re yanî nivîsand wek misteşarkî bû jî li Ebû Zebî du misteşar hebûn heta li cem yek ji wan li cem serokatiya wir bû jî yek ji wan bavê Yeman ew jî yanî wek endamekî cem bû rehma Xwedê lê bû ev Ebdulbaqî jî endam û hevalê me ye û ji wan nivîskarên kevn e. Me dixwest bê bes ji bo sedemên teknîkî nikarî bide derbas bî. Mamoste Şikrî Dawûd Şikrî Dawûd ew jî endam e wek dibê muxricek nivîskarkî di warê şanoyê de ye wek dibê nehatekî naskirî ye ew jî îro me nikarîbû yanî ew nikarîbû bê yanî yekî dî heye dixwest ji bo wî navî jî ser bisekinim mamoste Ebdkerîm Ferman yanî ana wilo nexweş e nexweş e destpêka me de 2014 de wexta ku me gavê pêşî danî û heta niha jî yanî texsîr nake bi me re ku yanî wek endam yanî wek endam yanî û hê jî ana ev proja ku me danî ku karkî bikin ew jî û û malbata wî jî wê bi me re yanî bi me re bisekinin silametiyê jêr ez dixwazim. Ji bo kovarê bi rastî yani ji bo pênûsa nû taban pênûsa nû a beşê erebî heye beşê kurdî heye beşê kurdî mamoste Ebdulbaqî wek dibê berpirsyarê wê ye demekê mamoste Cemîl jî bû berpirsyar yanî belkî dijmar derxistin mamoste Xorşîd Şûzî wek muxricê her du rojnamayê û mamoste Xorşîd berpirsyarê beşê ê erebî ye. Pênûsa erebî mamoste Ibrahîm Mehmûd demekê bû berpirsyar, Doktor Ehmed Xelîl bû berpirsyar, Tewfîq Elmecîd rehma Xwedê lê bê yanî ew jî wek sekretêr ê ê rojnameyê bû Doktor Mehmûd ana wek bê ew jî serokatiya tehrîra a cerîd a rojnama a pênûsê yani ew hevalê me gelek komîte îstîşarî jî heye nivîskarên gelekî mezin hene bi rastî ji wexta ku yani ana nêzîkî jimara sedî bibin û wek posterekê hebû me xwest em belav bikin ev jimara ku derkeve a pênûsa erebî wê sed dibê em giyan sed jimara sedî wek şehîkê me çêkin her du mamoste her du mamoste hin xwediyê nivîskar ê ku jimara yekê heta niha ber nivîsînin wek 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 tekrîmek dijîtal em ê war bikin danûstandin û wekî dî jî em ê em ê em ê hewl bidin ku ku ev korona hat rahiştin em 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 karkî xweşik bikin ji bo ji bo rojnameyê yani wek şehî kêm bikin. Wek dê silametiyê ji nexweşiyê me ê ku nexweşê re mamoste Ebdulkerîm û mamoste Xorşîd ê ku Xorşîd bi rastî ê ji me teva bêhtir ku westiya yani teebî û keda wî di rojnameyê de jimara yani yani jimareyên ewil de xortek hebû alîkar bû belkî jimara ewil a didwa ez bêjim Dilşad Murad anha Qamişloyê Cwamêr gelek kedawî hebû bi me re jimara ewil de wek ixrac û wek dibê alîkar bû kek Xorşîd re û jê pê kek Xorşîd ji wê şaxê heta niha ew ew kar dike. Ji bo ku em heqê kesî wek vê mafê kesî em em nexwin yanî. Em ê vegerin ji bo yekîtiya me û Kurdistanê a Başûr. Ji 2004 de gava ku ew penaber hin penaber çûn û nav wan jî hin nivîskar hebûn ez karim navê wan bêjim Fethullah Huseynî heta niha jî bêjim xwe dibînê yek ji me tevlî wilo mijûlbûna wî bi warê partîtiyê de û karê siyasî belkî carna wilo qut wê têkiliya wî û wisa jî hoşeng û wisa ji bilî wan jî yanî nivîskarên henin ana rastî misalî va ev pirs wê bê kirin yanî wek divê min karîbû ez wek divê lista navê wa bînim 38 nivîskarê me hebûn sala 2011 û 12 û 13 de nivîskarê me hebûn piştî ev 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 yanî cudayî çêbû hinek ji me veqetiyan wilo ê goman li wir wek divê hevalên me hebûn anha jî hêdî hêdî bû salek di do ew şaxê ê ku li li Kurdistanê yanî anha 40 Duhok 40 li Hewlêr yanî digihên hev têkiliyê wan herên gelek çalakî jî kirinin Yani welew çalakiya wan tekatekan ew jî jibî yani wek dibê yan an ji bîrîkê xwe wek şaxê wir an wê alîkarî yani hindik yani wê bar bibê ji hêla me de yani a yekîtiyê de ji wek dibê ji xezîna me sindoqa me a ê bêşê ku em din hevdû alî em ê alî wa bikin anha wek dibê di programê me de ye ku em Wek şaxê wir ana karekî baş bûye ku destûra karê me yê wek dê fermî gor wir em em kar bikin. Hêvî dikin ku em karibin beşkî yani ew yani karekî baş gor çêbibe û ana di sala 2021 de wê Yani helbet wê çalakiyên baş çê bibin eger ev korona hat raştin wekî din jî wê tevlî van çalakiyên me dijîtal bibin hun bûnin jî yani sala çû di û îsal jî van çalakiya de dikin. Ji bo têkiliya Kak Elwan bi rastî têkiliyê me bi nivîskarên başûr re henin. Şaxên wan ê ku li Erbîlê, li Hewlêr, şaxê wan ê Duhokê. Şaxên Silêmaniyê têkilîn hebûn û têkilîn hêdî hêdî tên yani tezîzkirin anha bû wek wek biryar cem me ku em karibin bar bidin bisînin di demek wan heyvê çûn de yani baş em em axivîn sala 2019 de em hina ji wan axivîn bixabin ji ber koronayê yani tiştin hebûn me me hevdûr me kirbane yani û inşallah me karibin û nê bibînî ser ekranê jî me Peyv dimê hin ji wan bînin wek mêvan û em ê ser vê xalê em ê em ê biaxivin. Nizam ji bo weşan xanê yanî Kek Salah tiştên gelek xweş gotin wek mizgînîkê da. Bi rastî jî gelek civatê me çêbûn wek destûrekê tê nivîsandin û wek divê notarek jî ser kar dike ji bo ku bibe ev wek ku peyv yanî beşeke ji Çalakiyên me yanî ji yekîtiyê wê wisa ev weşanxane jî bibe beşek ji beşên wek bê yekîtiya me nivîskar e. Hevalên me hene nivîskar jin mêr li Qamişlo li Kurdistanê li li Kurdistana Bakur rastî ev nivîskar yani rewşa wanî aborî nahêle ku pirtûkê xwe yani çap bikin ne alîkarê ma re. Em ê hewl bidin ku em ji ma herin seda yani sed nivîskar Pirtûkê ji hîna ji war derxin wê programek wê li cem me hebî. Me dest pê kir yani in pirtûkên me di salên çû de û êberî wê jî bi navê wek weşanxane a pênûsa nû me çap kirin bes ana belkî nav yani vê guhertin. Kek Salah tiştek jî got ji bo yani gotina wî cihê xwe de ye bi rastî jî yani pirtûkên me yani hin dar yani wek hinek weşanxane nenin deh pirtûka tenê didin me. Wê hezarî çap bikin wê daha bidin me. Yani li Qahîrayê Kak Salah diçî tê demekê demekê carekê çû her gotê çê hinek hin kitêbên min xwe tînî. Yani par kitêb anîn, îsal kitêbên min xwe anîn. Yani carê diçê darek yani cîkî weşanxanek wan ê got têkiliyê min bar hin ê pirtûkê min çap çap kirin dibê walla ez karim bîsta bidim ez karim 40 jimarî bidim we ji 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 pirtûk min çap kirî ew pirtûk ez sala me mamem heta gom çap kiriyim daye wan jimara ku bidin min 40 50 hin sedin yani carna yani bi rastî hin ciwan gelek ciwan wêrin wê sedî jî bidin û hin daha didin û hin çilî didin û ciyê mixabinî û bi rastî tişkî dî jî heye ez xwazim bêjim kiriya wan Yani ew kem ana pirtûkê me ê ku li Qahîra tên çapkirin gelkî belav dibin lê mixabin nagihên destê me. Yani li welat nayê belavkirin ev cihê ana ku ez lê nayê welat ez ez wek xwe tînim wek nimûne em nikarin bîn ji ber ku bi rastî jî kiriya rê gelekî buha ye û bi taybet îsal yani ana îsal romanek min derketiye li Urdun goz karim şer du jimara bişînim bi postê wê wê 100 dolar Yani divê tu bidî. Yani 100 dolar lê tê dan yani. Lê 100 dolar gelek ji bo di pirtûka. Ew an sisê yani. Gelekî gelek e. Em wexta ku em çapxana xwe birçêkin wê gelek problema wê rahî. Spas Evîn. Êvar baş kek İbrahim. Carek din heyê zehmetiyê teknîk li cem kek Elwan heye em ê dîs li hêviya wî bimînim. Pirsin hatî kirin li vê derê bi kurdî ji me dipirsin çima wek yekîtiya giştî çima em em matbaakê ji xwe re çênakin ku em ev kitêbê hanê em bela bikin û biweşînin kek İbrahim tu ji wan bêje. Belê eynî pirsê ev heme bersiva wê da xwişka hîn yanî berî du sala sê sala li vir li Elmanya li Êsên tê bîra me komîtek piçûk me çêkir Salah Mihemed û bin ê berpirsyarê wê Xurşîd Çîwzî bû hin kar kirin hin pirtûk çap çap kirin lê ew çapkirina wan wek dibê em ka wek em karin bêjin yanî destpêkê de û bîdaî bû an em dixwazin em karkî wilo bi yanî fermî û taybet bikin û wek mizgînî jî û bi rastî wê a me teva be ne bes a endama jî heme nivîskarê ku berhemên wan hêja bin heme nivîskarên ku em karibin em yanî êgo yanî hacet bin ku em pirtûkê wan çap bikin hin hin em ê têkiliya bar bikin ji bo ku nivîsê wan wek dibê yani cihê xwe girtinin em ê hewl bidin ku em çapek din derxin an yani wê programek vê danîn kam ê zanim salê çi qasî em ê karibin ji van. Ji wan pirtûka me çap. Bele yani pêşeroj tu dibîn tu dibêje wê çi kilo çê bibe. Di serê programa me ye em hêvî dikin ku em yani em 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 wek bên bên wefqan tewfîq ji ber vê nivîsandin em yani em wek wek kar me jêr kiriye û wek sozê ku mer tên dan jî em dixwazin ku em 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 wek bi cî bînin. Bes ku çênebû wê ne bi destê me bê bes ê me me gavê xwe avêtin vî warî. Belê. Yek ji ji mêvanê me jî pirsik gotibû yan jî wek dibêjin iqtirahek gotibû dibû no çima em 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 accountekî çênakin ê yekîtiya giştî û ê xelkê ku bixwazin yanî pere bidin ya alîkarî bidin karin otomatîkiyen têxin vê accountê. Bê çi ser vê nake kifay. Wek ez bêjim belkî Elwan telefon vekirî bes ema got em karibin wî keş dixwazî ez vegerim te. Keş dixwazî dixwazî qut bû me. Ha kek Elwan biburin belê. Kek Hafîz êvar baş. Belê. Êvar baş kek Êvar baş serçava gelek spas. Belê Kek İbrahim tê berdewam bike zê rê bidim te kerem be. Belê belê xwişka evîn dikaribê yani wek divê elwan derbas bikin û divê çima ez derketim min derve yebdû internet cem wî xuyaye interneta wî qels e ji bo vê pirsan dikarê ji kek Hefîz bike ew ji belkî ew ew jî û mamoste Cemîl yani her du komîta a me yo çê a aboriyê a me malînin Karin bêjin çima min ji ê bilî endama em nas tînin yani. Ew karê vê vê bersivê bidî. Kerem be kek Hefîz. Belê bêguman hinekî gelek serêş me dîtin ruxsatê de mixabin dem belkî cara yekê ye ku ruxsata komelakê li Ewropa sal û nîvekê dirêj bike heta me kar kir ez dixwazim bes ez hinekî vegerînim ser xalê çawa rewşa darayî a yekîtiyê tê birêvebirin ji hêla mewlanî ve. Nêzîka sal û nîvekê du notar me guhartin, du parêzer avokat me guhartin, dehê cara mehkemê wek got pêkaxetê me red kirin û me carekî din vegerand û bi vî rengî ew heta got çû serî. Tiştê baş cihê xweşiyê ku me ruxsata xwe bi fermî me stand. Di pey re yekemîn gav em pê re bûn me kontok vekir bi navê Yekîtî. Ev konto hêviya me ew bû boyî baca endamîtiyê yanî endam karibin ew bikin baca xwe yî mehane ya salane li ser wêna rê bikin. Ji hêla din jî eger kesin hebin alîkariyê, pişkdariyê bikin wê tiştekî gelekî cê kêfxweşiyê be lê wekî mamoste Brahîm got ew alîkarîkî bê merc û şert negirêdayî be tu şerta be bêguman ev nave kiriye. Xalekî din yanî ez dixwazim bînim ziman li vê dê ser mesela mesrûfê ku tê kirin ne bes girêdayî çalakiyan çalakiyê din hene girêdayî bi lev û tevgera me be yanî di sala çûyî de em çûn em bi Yekîtiya Ewropa rûniştin li Brukselê bi ofîsa a Karê mirovayetî ji bo meseleyên Efrîn û Serêkaniyê û Girêspî û Qetirsiya ser herêmê me yî din ji hêla Tirkiyê ve. Em çûn bi ofîsa a têkiliyên derve di Yekîtiya Ewropa rûniştin. Em çûn bi li Berlînê bi şêwirmenda Merkel re a di warê malbatê û entegrasyonê rûniştin. Dehê cara em bi hikûmeta herêmê rûniştin û berlemanê wa û serokê partiyê wan yê herêmê û avana. Ava ev jî îlekî û gotbêjî mesrûfek tê kirin. Ev mesrûf Me dixwe xwe yê bi rastî em didin li vê dê. Lê ji hêla din de mesrûfin vî berfireh tên kirin. Yanî ez ji bîr nakim di çendê cara meselen Doktor Mehmûd bacekî xwe yê zêdetir ji tiştê ku jê xwestin du qat û sê qat daye. Mamoste Ebdulbaqî Huseynî bêhtir wek got bê ji tiştê ku jê tê xwestin daye. Xanim Bonya Cegerxwîn daye. Niha hinek a me daye ser erkê xwe ofîsa a rêveber mesrûfa a ofîsa me yê Qamişlo Ofîsa me ya rêveber wê bide tê de. Lê wekî dezgeh wextê goyek pêpelû pêpelû pê dimeşe bêguman wê rojê bê wê xweştir bin çima em li gorî xwe gavê xwe dideynin û her em gavekê bidin aso û ufqê kar bêhtir li ber me firehtir dibin û xweştir dibe. Rast e bar giran dibe lê dilxweşî jî zêde dibe di nav me de bi rastî. Ev li cem min bû bes min dixwest ez va xala hinekî ew bikim. A dezgehê ê weşanxanê yek xalek sereke ye. Wê tiştekî hêja bibû em bikin weşanxaneya kurdî taybet bi nivîskarê me be wê tiştekî hêja be niha karekî din jî wek got wê plan dikin vekirina ofîsekî li Êsê evna jî wê cê xweşî û şanazî û rehetbûn hesanîbûna karê me bijî li vê dê û em karibin karê xwe bi rengekî wek got bê muesesatî em bikin hino hino em bi ser hevdû dibînin. Dibe demek dirêj be em kar dikin lê hino hino ev atmosfer qezenca ji atmosferê demokrasiya Ewropa em hino hino bêhtir berdest dixin. Ew îstîfada ku em ji wa atmosferên demokrasiyê li vê dê û ew cihê ku berê qedexebûyî bûn di welatê me din hal vê dê ew şikestî ne bi rastî em bi vê re qezenc dikin li vir tiştekî baş bi dibe karê ku niha dibe ne li gorî xwestekê me be lê rojê bê wê xweştir û geştir bin di bahweriya min de. Saet xweş kek Hafîz. Kek Elwan ez hêvîdar im ku li cem te hemû tişt baş be. Dikare programa xwe berdewam bike. Kerem bike. Baş e dîsa êvara we bi xêr. Doza lîborînê ji we teva dikim yek bi yek e. Yek ji ber rewşeke teknîkî ez ji piçikî ji we dûr ketim. Dîsa ez diçime cem mêvanê xwe Hafîz Ebdirehman. Dubara êvar baş mamosta. Ez dibêjim di serdema koronayê de di serdema koronayê de we karekî balkêş kiribû li Êsinê. Li Komela Hêlîn karê we karekî hevbeş bû di navbera sê dezgeha de bûn. Yek ji wan MAF, Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd û herwiha Dezgeheka Kurdên Êzîdî. Ew çalakiya we bi rastî yanî wek min dubare dikim balkêş bû. Naveroka wê ji bo jinek Kurd a Êzîdî ku ji destê DAIŞ'ê rêzgar bûbû. Yanî karê we, çalakiya we cihê rêz û îhtiramê bû. Ez hêvîdar im ku dikaribê bi berfirehî li ser ew ê çalakiya balkêş biaxivî. Fermo mamosta Hefîz. Belê, spas ji te re ji bo vê xalê. Bes ji bo tiştekî ji bîr nekim xalek wek gotî ji bo dilsoziyê ez bidim xuyakirin. Têkiliyên me bi Yekîtiya Ewropa û bi hikûmeta Almanî re û hikûmeta herêmê re di riya koalîsyonek me yî serbixweyî Kurd heye navê Sentral re di riya wê re bû. Ne em tenê bûn wek Yekîtiya Nivîskara ya wek maf tenê em di hundirê wê şandeya a koalîsyonê de bûn ev yek. A di dua tê de ser mesela xanima me ya Îzgî Hela Mûsa. Bi rastî sala 2014 de di wê bobelata a DAIŞ'ê de dema bi ser herêma Şingalê dihat, ew malbata xwe tev bo gotbê hatin girtin. Ew du zarokê xwe bi hev re bûn. Yanî bi roj bi jimar 312 roja dîl mayî destê wan de. 312 roja li cem wan mayî bi çendê cara hatî kirîn û firotin. Xanimekî Kurd e, yanî ca du zaroka ye, bi mêr e, bi çendê cara 312 roja dihatî kirîn û firotan. Dibe yanî eva çend nameyê me jî hebin di vê meseleyê de bi rastî. Ji hêlekê de em kesê xwe bidin nasîn bi hovîtiya DAIŞ'ê ku hat kirin. Ji hêla di dua de em karibin wekî hêzekê bidin way ragihandin û kampanyayê ku çêdibin bo dadkirina DAIŞ û tunekirina wê, qirkirina wê. Hêla siyasê de ew belavkirina çandekê, çanda wêrekiyê yanî ew wêrekiya dijî taboyên civakî ku jinek hatibe serîkirin û dehê cara hatibe firotin, çawa wê karibe wêrek be, bê hemberî miletekî bisekine, bide xuyakirin bê çendê cara ez hatime firotin û bi çiqasî û cem çend mêran. Ev belkî cara yekê çêbû li Sirbiya û dema piştî Yugoslavya ji hevdu ket û ew bû Sirbiya jinên Sirbî wê çaxê çûn pêşiya bi gotibê doz li Lahay hemberî dadgeha navdewletî hat kirin jinên kampanya kirin navê wêne ez hatim şehdebûnê bidim. Wê çaxê wa jina rûyê xwe vedişartin di mehkemê de lê yê me hela hat bi rûyê xwe yî vekirî. Hela hat bi wêrekiya xwe bi curata xwe got ku ez hatim serîkirin û ez hatim. Ev çend xalê ê giring bûn me dan xuyakirin çima ma û da pêşkêşkirin. A di watê de tiştin hene carna wekî nûçe eger di televîzyonê de derbas dibe tu guhdar dike ne wekî ku tu kesekî hember xwe bibîne wextê ku serbora xwe û tecriba xwe yî a herî bi azar û êş û zehmet ji te re bide xuyakirin. Me xwest belkî ev na karibe hevdanekê. yan daxekê di raman û hişê nivîskarê me çêke ew kesin beşdar bûne û ew karibin wênena ji wa 312 rojê hela di nivîsandinên xwe de bi cî bikin yanî eger roman be, eger helbest be, eger çîrok be ji bo yî em karibin wêna derbas kin ku wekî metirsiyekê bê çawa DAIŞ li ser hemû mirovatiyê çêkirî ne ser Êzîdiya tevî ji bo yî wilo gerek hemû mirovatî jî li hemberî hela bisekine ji hêlekê di warê siyasî de, di warê gotara de, di warê wek gotbêje rêxistinên navnetewî dibê kirin û ji hêla din de di warê çand û nivîsînê de jî nivîskarê me karibin beşna çîrokê wê wek gotbêje biwezifînin di nivîsandinê xwe de ku karibe di kirasekî edebî de wê hovîtiya ku bi serê miletê me Êzidî dihat karibin berçav bikin tê de. Ser got min gelekî zor bû wextê min lê guhdar dikir gelek ziyad wextê min çîroka wî nadît ew 24 deqîqê wê na wextê got deng dike ne ez tenê kesê beşdar bêhtirê wana hêsirê wa dibariya. Ev hêsir tenê ne bes in wê ev hêsir mafê xwe bistîne wextê got bê tewzîfkirin di nivîsînekê de ya di ewekî de ya sibe di fîlmekî de di tabloyekî hunerî de şêwekarî de di şanogeriyekê de di ewekê de ev armanca me bû jê tê de. Mamosta Hefîz em ji hêla xwe re gelek ji hêla xwe ve gelekî spasiya we dikim. Bi rastî dîsa jî dubare dikim ew karê we kirî karekî darî çav bû, karekî pir bilind bû. Spas dikin bi rastî spas dikim dema ku ew rewş tê gotin tê ziman rewşa jinên Kurdên Êzîdî li cem DAIŞ'ê bi rastî mirov bi wî tiştî re bi wî kêşeyê re pir xemgîn dibe. Fa em rêzgariyê ji hemî jinê Kurdên Êzîdî dixwazin ê ku îro li cem DAIŞ'ê ne û em dixwazin sala 2021ê ku salek xweşî û û şadî Hemî rizgar bibin, girtiyê rizgar bibin, mêr û jinê heyî rizgar bibin û mirovatî jî ji hovîtiya wa rahat be xilas. Spas serçavê min. Dîsa ez diçim cem bîner û temaşevanên hêja. Êvara we bixêr, kesê nû ku derbas dibê êvara we jî bixêr, sersala we pîroz bê. Diçim li cem mêvanê xwe, vedigerim cem bavê Zozanê, helbestvanê Kurd, nivîskarê Kurd. Bavê Zozanê dubare êvar baş, hêvîdar im tu baş bî. Pirsa min yanî wê bi kurtayî werê kirin. Îsal di serdema koronayê de helbesta Kurdî, roja helbesta Kurdî, mehrecana Kurdî online bû. Te ew çawa didît meselen online ya jî wek berê me bi ahengek xweş mîna zemawendekî mîna şehîdeke berfireh me li dar dixist. Gelo îsal online bû te çawa didît? Û pirsa duyem helbesta Kurdî di kujan qonaxê de îro roj? Fermo bavê. Spas mamosta dîsa silav bo temaşevanan hemiya spas bo te spas bo kek Ibrahîm bi rastî îro wek endamê berê ê Partiya Komünîst bû û wek yek ji damezrandinê Saziya maf bû. Îro ez karim bêjim mamoste Ibrahîm mafê me xwar bi rastî. Gelek gelek axaftin ji xwe re ji xwe re vir. Ew doza mafê xelkê dike mafê me nadê me. Ez heneka dikim bi rastî mamoste Ibrahîm wek kevintirîn endamê yekîtiyê helbet bêhtir agahiyê wî çi ji damezrandina yekîtiyê û çi kombend bû û çi têkiliyê derve wê hindir bi rastî agahî bêhtir li ba hena helbet ji mafê wî ye jî ku bêhtir biaxivê. Her wiha bi rastî ji wê pirsa te ji bo helbesta me yê îsal mehrecana helbestê te dît me bi rengekî tomarkirî me weşand. Ji xwe Online min xwest ez bêjim roja me helbestê an mehrecana me helbestê cemawerekî me taybet hebû bi rastî me dişopand wek min got demê berê de rê nedime. Li hola Hêlîn loma me nexwest em wê têkiliyê bibirin bi rastî me nexwest em dev ji cemawerê xwe em biqerin. Me biryar da wek komîta çalakiya li Êsinê û li Alemanya bi taybet me xwest em îsal şeva helbestê bi rengekî online em pêşkêş bikin tomarkirî bû. Bi rastî xweş bû wek min got û armanca me yekê ji bo em dev ji cemawerê xwe neqerin û wek em ji bîr jî nekin ev roj xwe roja taybet bû ya ji bo bîranîna wek gotî mamosteyê me hêja Cegirxwîn. Ji xwe li virê tiştek hate bîra min mamoste Brahîm got ku Kurdistana me yî em a Rojava em wek gotî em wek dibêjê Kurdistana me yî piçûk na bi rastî jî em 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 mezin in ji hemî aliyê xwe ve ji hêla siyasiyê xwe ve ji hêla helbestê xwe ve helbestvanê xwe ve ji hêla muzîkvanê xwe yanî welatê me ê go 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 wek muzîkvan Seîd Yûsif ê Seîd Gabarî da ê rehmetiyê Mihemed Elî Şakir ji xwe ew stranayî balkêş bi rastî ew dibêje ez dil ketim wa çava ew deqa li ser gerdenê ev tişt wilo bi rastî balkêş in bi rastî tiştnî awaznî xweş in awaznî dema min ji xwe dî yanî gewrê yani 63 de 69 de 60 nema 69 de bi wa çaxa çêkir Yanî eva bi rastî em em ne ji Kurdistana piçûçik erê belkî wek mesahet wek coxrafî em piçûçik bin lê bi rastî em mezin in wek min got Cegirxwîn û Qedrîcan û Osman Sebrî û û hemî Nûredîn Zaza û yanî hemû belkî çêbûna wa wek gotî li Kurdistana Bakur bê lê li vir xwedî bûn li Kurdistana Sûrî mebesta min mezin bûn. Erê em biçûk in lê bi kar û barê xwe bi rastî em em gelkî mezin in û û dîsa şehnazî ye bo me wek min got ev sazvan û helbestvan û siyasetmedar hemî ji Rojava ji Rojavayê Kurdistanê bi rastî dest pê kirin. Loma wek min got me nexwest em vê şeveha em em dev ji cemawerê xwe berdin. Bi rastî me bi rengekî taze, bi rengekî qeşeng me pêşkêş kir. Belkî tiştî tektîkî wek îşev jî meselen hebin, mesela ne bi destê me, mesela sûncê enternêtê ye, sûncê wek gotî weşanê ye. Ew her wek gotî yanî dervî îrada me ye lê wekî dî ez dibêjim ew şev jî bi rengekî normal me pêşkêş kir. Mesela dîsa wek te got nû asta helbestê bi rastî jî yanî wek min got ana helbesta me kurdî yanî ez dixwazim em wê qonaxa Cegirxwîn wê qonaxa Melayê Cezerî taban tiştî balkêş bûn û tiştî hêjana û tiştî ya meselen Feqê Teyra em derbas bikin em tiştî nûjen tiştî hedese tiştî hedes yanî bi demê re lo bi demê re yanî ana her tişt bilez çêbû heta xwarin bileze û çek bilezin ew ew çekê giran û nizam çi giş bûne sivik û wek mesela inu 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 yanî çi bêjim inu inu rojane ye inu dixwazim helbest jî herê bigihê wê qonaxê bi rastî helbesteka nûjen helbesteka ne yanî Cegerxwîn bi rastî rehma Xwedê lê bê tiştê gojê hat da wisa jî tîrêj mesela dibêjim wek me got ê me kevn yanî ew xwe ciyê ciyê şehnaziyê ne û hay her û her helbestê wan nayne ji bîr kirin û û bi rastî jî di wextê xwe de afirandin kirin yanî îbda kirin heta ana jî helbestê wa hê ser zimanê me ne lê ez dixwazim tiştekî nûjen wek dibêje modern yanî bi demê re ez dixwazim hêvî me em em ana yanî gelek tiştê nû yanî heta dibêjin helbesta hayik û helbesta dumalik û helbesta sêmalik û heta wek çîrok jî qissa qesîre cidden bi erebî dibêjin ji xwe qissa qesîre heye a kurtiya ye bêje a kurtî kurtirîn yanî wek dibêje qissa qesîre yanî çilo eno bi demê re bi demê re eno ne şert e eno ez werim romanekî ez ez meselen 300 rûpelê dênim na yanî ji xwe cûreyê cûreyê toreyê û cûreyê çendniyê te dît romana û helbesta û çîroka û yanî lê çilo ino her yekê Kutu. Deng deng Evîn Xan. Qusûrê efû bikin dîse pînerê hêja xuyayî dîse teknîk tiştek heye. Baş e kek Elwanî nizanim. Hinek dihenin dixwazi go biaxivin yan Wala kek Hejar û kek Selah ê dawî ne ew Belê. Belê. Bes bi rastî bû dereng yanî bi rastî. Belê, belê. Em ê nexwe em ê axiftina talî bidin kek Selah û piştre kek Hejar û û em ê ji war temaşana ya em ê ji pînerê hêja bê. Na xwişka evî niha em ê wek pêşî meşin. Niha Hejar e û dûvre mamosta Selah e. Belê, belê. Okey, kek Hejar kerem bike. Temaşevanên hêja dîsa êvar baş em diçin li cem mêvanê xwe mamosta helbestvanê Kurd ku bi Kurdî dinivîsê û bi zimanê Erebî jî dinivîsê Hejar Botanî ku ew endamê çalakiya Yekîtiya Giştî ya nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûrî xurtayî xwe didê ber kar û xebatê rastî kar kesatiyek çalak e. Di vê komîteyê de. Mamoste Hejar dubare êvar baş biraw. Serçava ke ko. Kekê Hejar, mamosteyê Delal, we gelek çalakî dîsa jî wek gotî mê pirsa xwe dubare kirin, we gelek çalakî li dar xistin. Bi rastî çalakî çalakîn bi tevayî serkeftî bûn. Bes ez dixwazim bêjim ew çanda xelatan Ew dihatin xelatkirin yanî we di her mehrecanekî de kesatiyek ya du kesatî ya sê kesatî dihatin xelatkirin. Gelo ew rewşa xelata li cem we çawa bû? Çawa we ew kesê hanakê dihilbijart ji bo xelatê? Ez dixwazim wilo tu bi berfirehî li ser evê rewşê, rewşa xelatan biaxivê. Fermo. Zor spas kek Elwan. Bi rastî di warê xelatan de Xelat ji sala 2001 de Yekîtiya Nivîskara biryar da ku her sal jimarek ji helbestvanê me, ji nivîskarê me xelat bikin. Û ev xelatana helbet tê diyarkirin ji kesin ku xwedî ked û lewrek wanî mezin di çand û wêjeya Kurdî de heye. Ev xelatana hin ji aliyê yekîtiyê ve tên diyarkirin û hin jî ji aliyê xwediyê xelatê bi xwe ew jî alîkarên ji yekîtiyê re û tên diyarkirin ji van kesan re. Bi rastî xelatên yekîtiyê jî ê tên diyarkirin ev in. Xelata Cegirxwînê ku ji sala 2001 de heta roja îro tê diyarkirin ji kesên nivîskar yan jî torevan yan romannivîs yan jî zimanzan re û kesek hatine xelatkirin ji ji sala 2001 heya roja îro jî ez karim navê wa bêjim her kergî derfet hebe Seydayê Keleşê Bêbuharê Mele Mele Nûrî Hesarî Mihemed Elî Heso Xelîl Mihemed Elî Ferhadê Eçmo rehma Xwedê li teva bin û ji alîkî din jî ê gizindî Konê Reşê, Dildarê Mîdiyê, Diham Ebdilfetahê, Brahîm Brahîm, Hesen Cengo, Keça Kurd û Salhê Silo û Mele Eliyê Darî. Ev her du kesên dawî jî wek ê ku jimarek pir ji helbestvanê ji helbestê Seydayê Nemir Cegerxwîn ezber kiribûn, ji bo vê yekê Ew ev xelat diyarî wa kirin. Xelata diwa didwa xelata Mele Nûrî Hesarî ya ku ji sala 2014 de bêguman yan jî belkî sal ne ne dirist be ew jî tê diyarkirin û kesên xelata wî jî wergirtine Mûsa Zaxuranî ye Konê Reşê, Mizgîn Hesko, Necah Hovik, Selah Mihemed, Dildarê Aştî. Xelata Mele Ehmedê Paloyî. Ya ku ji sala 2017 de wek ku hatiye nivîsandin ew jî hatiye diyarkirin û kesek xelata wî jî wergirtine Ferhadê Eçmoyê, Salhî Heydo, Hadî Behlewî, Adil Seyfidîn Umar, Ferhadê Eçmo û Xalis Msewar, Dildarê Aştî û Deham Ebdilfetah, Xemgînê Remo û Kasî Yûsif in. Xelatên din hene jimarek din ji xelata heye xelata Hamid Bedirxanê, xelata Seydayê Tîrêj, xelata helbestvanê helbestvan Rêncber Omerê Lalê wek tê naskirin. Xelata Mişel Temoyî, xelata Doktor Ebdurehman Alûciyê û xelata Qedrîcan û xelat di xelatê hene girêdayî bi yekîtiyê ve ew ji xelat a pênûsa nû û xelata yekîtiyê xwe ya ku her sal tê diyarkirin ji kesin rêzdar ji kesin xwedî ked û xebat di warê çand û wêjeyê de. Li gel wê jî yekîtiya me nivîskara di her çalakiyê de ne her çalakî bi tevayî çalakiyên piçkî di asta bilind de bawernameya rêzgirtinê diyarî beşdarê xwe dikir, diyarî mêvanên xwe dikir û helbet ev xelatana nedigiyan wê asta cîhanî lê ew xelatana lê belê wek wefadariyekê bû ji va kesên kesên giçûn ber dolovaniya xwedê ev kesên helbestvan bin yan jî nivîskar bin yan zanyar bin. Bi rastî kesê ki jiyana xwe yanî jiyana xwe ji dest daye helbet divê em tim ji warê wefadar bin. Em tim ji warê bîranînê wa bi cî bînin û û em va xelata dema em diyarî va nivîskara dikin ew jî wek rêzgirtinekê wek wek çi dibêjin wek ji xeynî yanî ji xeynî rêzgirtinê tenê wek wek alîkariyekê wana berdewamî nivîsandinê bikin. Yanî ew rewla rola wa hestê wa xurt bikin ji aliyê nivîsê de ku berdewam kin û Baweriyê bi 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 va yekîtiyê me yekîtiyê me ê seqafî bînî. Gelek spas bavê Zoya. Ser çavê min keko. Gelek spas her kesatiyek, her nivîskarek, her romannivîsek, her rewşenbîrek ku hatibê xelatkirin ji hêla Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ve em wê xelatê lê pîroz dikin. Em bi hêvîdar in ku ew xelata han bibe keda ked û keda berhemên nû ku pêşerojê de berhemên nû em bibînin ji destê ewî nivîskarî, ji pênûsa ewî nivîskarî. Temaşevanên hêja, bînerên hêja, mêvanê min î dawî ku maye ew mamosta Selah Sîdo ye. Mamosta Selah Bi kurtasî ez dixwazim ji te bibihîzim gotina dawî tê çi bibêjî li ser rewşa îro. Belê. Mamosta Selah êvar baş, dubare êvar baş. Êvar baş çawa. Min dixwast pirsa min bişêwe pirseke yanî bi kurtasî rewşa îro, li ser rewşa îro ji aliyê pirtûkxaneyan yan jî weşanxaneyan yan jî xwendina pirtûkan çi bi bi her zimanî ti yanî gotina dawî çi dibêjî fermo. Yani gotina dawî wek gotina ewel min gotî bi rastî yani divê ême Kurd hejîkirina kitêba û pirtûka divê em yani xwe fêrî bikin xwe û fêrî zarê xwe jî bikin. Yani eger ême ji dest me çû me gelek hej kitêba jî nekir divê em Wê tiştî fêrî zarî xwe bikin em cîlkî nû bigihînin ew cîlê bibe bibe bingehî esasê rizgarbûnê Kurdistanê. Yani wek me got însan ev însanê Kurd. Ev însan Kurd em îro bindest in. Bindestê kê ne? Bindestê însanî paşketî ne. Îro Ereb û Tirk Faris îro paşketî ne, ew jî hukimên me dikin fehim em ji wan paşketîtir in. Yani bi rastî ew şivan dibe ku dibe Kurd nezan ew ner nezan in, bi rastî em Kurd nezan in. Bixwaze nexwaze ez dibêjim em Kurd nezan in. Fe wextê em nezan in divê em em xwazane bikin. Wextê me xwazane kir yani ev însanî Kurd weqasa sal bi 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 50 sal 100 sal 100 sala ketî bin dest fitrata însanî xerab bûye. Têk çûye. Wexta ev xerab bûye divê yani esasê bingehê wî însanî xerab bûye. Tikê cargin wê ava bike wextê te ew ava kir te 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 dilê wî yani wek wextê te Kurdistan Kurdistan di dilê wî de dilê wî wî de te ava kir Belê. Ew jî bi silahê bi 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 çekê ilm te tê ava bike wextê te di dilê wî de ava kir di erdê de wê ava bibe. Divê berî îşa em Kurdistan di dilî xwe de ava bikin. Bi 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 çekê ilm, bi çekê zanebûnê, bi çekê zanistiyê. Me ava kir Kurdistanê wê çê bibe. Ve ev ev dibe ev yani ev ber çavê me be em hewl bidin xwe em vê tiştî pêk bînin û kar bînin bi rastî. Gelek sipas mamosta Selah li ser va axaftina bînerên hêja, temaşevanên hêja li vê dirê em digihin dawiya xeleka xwe. Hêvîdar in ku her kesatiyek hay ji zimanê xwe hebê. Zimanê xwe, pirtûkê xwe yên kurdî bixwînê. Bi rastî dîsa jî ez dibêjim ziman her ew nasnama gelan e. Zimanê kurdî nasnameya gelê kurd e. Hêvîdar im ku hûn li zimanê xwe xwedî derkevin. Dîsa dubare dikim li vê dê em bigihine dawiya bernameya xwe. Bernameya me bi we zengîn bû, şevbûyekek xweş me pevra derbas kir û bi hûrand. Hêvîdar im li gor dilê we bê, hêvîdar im bi dilê we bê. Sersala bîst û sersala 2021ên li tevahiya cîhanê pîroz bê, li bi taybet li gelê Kurd pîroz bê, li temaşevan û bînerên hêja pîroz bê. Sipas û spasîke gelek mezin spasdar im bo Peyv TV ku ev derfeta xweş û berfereh da me ku îşev me li ser gelek xalayan em axivîn, me gelek xala pevra nîqaş û gengeşe kirin. Ta xelekeke dî, ta debeke dî her bimênin di xêr û xweşiyê de. Ez silavê min ji we re ne ez Elwa Şivan.